Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gul peyrêç û şopa wan bimejin heta roja dawî heta roja qiyametê. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelê temaşevana gelê xuşkûrên hêja Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Te de bi xêr hatin. Ser çavar hatin. Ehlen ve sehlen. Bismillahirrahmanirrahim. Nivîsa me ya li ser vê tîşortî divê alimê Rabbanî li hesabê taxûta Ayet û hedîsa berevajî nake. Yanî alimê ku Rebbanî bê, ne alimê sultana bê, ne alimê taxûta bê, ew ayet û hedîsa li hesabê wana mana wan naguherînê û berevajî nake. Eksa vê, dijberî vê ya alimê ku ne Rebbanî bê, alimê taxût û sultana bê, ulema û sulta bê, ew weka Alimê filo û Yehûdiyan nikarê lefzê Quranê biguherênê. Lewra Quran parastî ye heta qiyametê Rebê Alemê dibê em wê biparêzin. Tewrat û Încîl bê çilo hate tehrîfkirin. Ev alimê taxûta nikarin lefzê Quranê jî tehrîf bikin biguherênin lê belê wateya wan yanî mana wana li hesabê taxûta tehrîf dikin, li hesabê wa çêdikin. Erê. Û ev jî divê bêguman şirk zulmeke mezin e. İnne şirke la zulmun azîm. Muhakkak şirk zulmeke mezin e. Yekî din. Lanet li wan zilama ye ku xwe weke pîreka dikin û lanet li wan pîreka ye ku xwe weke zilama dikin. Gelî alima, heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Ev jî ayeta pîroz e. Yanî dema ku hûn ayetê Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam hûn veşêrin, yanî hûn neyêne ser ziman, hûn vê wela taxût wê bixeydin, taxût wê avê li ser me bibirin, meaş ser me qut bikin, eva hûn dibine şirîkê wê gunhî. Em ji îlah û Rebbê batil re dibêjin lah. Yanî îlahê batil, Rebbê batil zehf in, em ji wan re dibêjin la. Yanî la îlahe îllallah. La îlaha, em tu îlaha qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Ev jî Divê alimê ayetfiroş û ayetveşêr agir dixwin. Ev jî hedîsa yanî ayeta pîroz e. Rebê alemê divê ewanê ku ayetê me difiroşin zikê xwe dagirin ji agirê cehenemê. Ev jî hedîseke Pêxember aleyhîsselatu weselam e. Divê cîhada herî bi xêr gotineke heq li hember sultanê zalim. Yanî li hember sultanê zalim Li hember van serok û mezin û rêveberê zalim û taxût ku li hember wan e em heqiyê bêjin. Yek gotineke heqiyê jî dibêjê ev cîhada herî mezin e. Em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Çiqa Rebbê batil, Rebbê sixte, îlahê sixte hebin em ji wan e bêrîne. Îlah û Rebbê batil kîjan in? Ji xeyrî Allah Teala kê Rebbîtî û îlehtiyê ser serê însanan bike? Însan ji xeyrî Allah kê bikine Rebbê xwe bikine îlahê xwe yanî rêveber û yonetici û serok û mezin û qanûnçêkerê xwe ewana Rebbê batil in. Divê ku em xwe ji wan bêrî bikin. Weke sûretê Mumtehîna ayeta çara de bavê me Îbrahîm aleyhîsselam wilo dibêje dibê em. Ji we bêrî ne, kafirê bi we ne, navbera me û we de kîn û buxd û neyartî ebedî heye. Ev jî dibê gelî bawermenda. Kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Kafira nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, nekine rêveberê xwe. Serokê we, mezinê we, weliyê we Allah e, Resûlê wî ye û kesê bawermend. Ev in weliyê we. Bila ev dostê we bin, serokê we bin, rêveberê we bin. Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafirîne ewliyaa. Kafira ji xwe re nekine welî. Ev jî dibê çi? Dibê deyûz naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Kesê ku deyûz bê ew zilam. Deyûztî nexweşiya zilama ye. Yani hinek zilam deyûz in. Ev nexweşî li zilamna peyde dibê. Naçin cennetê. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye deyûz kî ye ma hûn zanin? Sehabiyê xwe pirsî ma hûn zanin deyûz kî ye? Got Allah û Resûl çêtir zanin. Pêxember got deyûz ew zilamê got li ser ehlê xwe, li ser pîrekê xwe, li ser malbata xwe xîreta wî çênebê, ne xeyrî adiz nebê. Yanî jina wî bê, xweha wî bê, keça wî bê. Ha wilo rot û tazî derdikevine derve bi zilaman re direqisin, dikenin, heneka dikin, nav zilaman de dişixulin. Jina xwe dixemilênê, dixweşik dikê û çê dawetê jina xwe bi xwe re dibê dawetê, dibê mêvandariyê û nav hevdu de rûdinin û li daweta de direqisê. Vîdeoyê jina xwe, fotrafê jina xwe tavêjê Facebookê, Instagramê, TikTokê, WhatsAppê û ne xema wî ya. Pê adiz nabe ya ew zilamî deyûz e. Jê digotin deyûz. Deyûz bêhna cenetê jî nakin. Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Yanî ev mislimanê deyûz gunehkariya deyûziyê heta 500 salî dûrî cenetê. Ev jî dibê çi? Alimê ku nexwazê lanet lê bibe bila ayet firoşî û ayet veşêriya neke. Ew jî ayeta pîroz e. Divê ewanê ku ayetê min diveşêrin laneta Allah Teala li wa ye. Ya melaîketa li wa ye ya çi qasî. Îdî heke tu naxwazê lanet li te bibe ey alim û ayetê Allah Teala nefiroşe û neveşêre. Yanî li hesabê taxûta wan ayeta tehrîf neke, wan ayeta neveşêre. Bêne ser ziman, li hesabê taxûta tevlî hev neke, ser du qurûşê dinyayê. Ev jî dibê çi? Baldar bin. Aferînerê me bê kî ye? Divê ku fermandar û qanûnçêkerê me jî ew bi tenê bê. Aferînerê me yanî ê ku em afirandine, xuliqandine, ji tunebûnî çêkirine. Yanî yaraticiyê me, xaliqê me bê kî ye? Divê ku fermandarê me jî ew bê. Divê ku qanûnçêkerê me jî ew bê. Hakimê me divê ku ew bê. Bila ti kesî dî ji Allah pê ve, ji Xaliqê me pê ve, bila kes fermandariya emr û fermanan me neke, qanûn û nîzam û destûr û rêbaza li ser serê me nedêne. Bê kê em çêkirine bila qanûna jî ew çêke û ji xwe wî qanûn çêkiriye jî şerîeta xwe Îslam şiyandiye Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember aleyhisselatu vesselam heta qiyametê avana destûra me ye. Qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şandiye em ji wê pê ve ti qanûnê dî qebûl nakin. Ti nîzameke dijî nîzama Îslamê em qebûl nakin. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ava. Hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê. Gelê temaşevanan qedereke dî înşallah. Seydayê Mala Eladînê Palewî. Ew ê were mêvanê me weşana zindî de ê ji me re sohbetê bike. Pirsê we hebin hûn dikarin ji Seyda bikin. Seydayê Mala Eladîn El Palewî. Wala hê jî tîşortê me hene. Na qederê 15 20 dakika me got. Hê qederê 44 nivîs Me li ser vana me nivîsandin û 44 nivîsê ji ayet û hedîsa me li ser va tîşorta nivîsandin Mislimana xêra xwe mesrefa va heqê va da em jî em bi xêra wana bela dikin. Me hinek me bela kirina bû zivistan me got bila bisekinê havînî dîsa me înşallah dest bela kirina wa bikin. Em belaş wa didin ne pere. Em belaşê ku bixwazê em belaş didinê de. Lewra heqê wê hatiye dayîn ji teref Mislimanê xêrxwaz ve. Elhamdülillah. Kerem kin. Selamu aleykum Seydê Ferhat. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Serçavan û selam. Seydet Rum çi Seydet Rihad inşallah. Baş elhamdülillah selameti xwe ji baş. Tareşe teşekkür Seyda. Kerem ke. Pirsê te hebin kerem ke. Seyda te hingî te dê wê şevê min pirsek te kir te got min got Seyda min got ev zilmiya misilmana wa dibe te got tiştek hal û nîne ev ev zilmî li heta misilmanî heta roja qiyametê dewam nake. Seyda derheqê wê de ez dibêjim yanî te dî misilmanê me ji xwe mirîne. Misilmantî dî heta roja qiyametê jî misilmantî nîne. Êdî çûwa misilmantî miriya. Min got halê hazir rast arê niha misilmanetî kêm bûwa. Lê nebû êdî heta heta kêm e miriye seyda. Arê arê niha kêm bûwa. Wê Allah Teala careke dî wê dînê xwe rojeke dî dîsa wê yê bike hakim. Êdî kengî wê bike hakim em nizanin. Heta heta halo tamam misliman hene. Mislimanê rastê heqîqî jî lê hindik in. Lê hakimiyet niha ne destê mislimana de ye, hakimiyet destê kafira de ye. Îro yê ku dinyayê sewq îdare dikin, dinyayê rêveber dikin kî nin? Kafir in, filan yehûdî nin. Rast e Seyda. Erê Amerîka û Îsraîl Ewropayê ne û hevalbendê wan yê NATOyê ne. Erê. Lê belê heta hetayê ev kafir wilo hakimiyet destê wan de namîne. Firewn jî belkî sedsalekî Firewnê Misirê Xwe dikira Reb, xwe dikira Îlah li ser serê miletê Misrê. Digot ez Rebê we me, ez Îlahê we me. Yanî rêveberê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we digot ez im. Allah Teala wî çi kir? Ew ordiya wî di behrê de xeniqand. Ev niha bi Amerîka û Îsraîl, Ewropa û hevalbendê we yê NATOyê û Rojava jî were ka êdî bêkengî ye. Erê Xwedê Seyda. Aleyküm selam. Qed beytana Seyda. Erê erê. Kerem kin kesekî dî. Dayê mala Aladîn El Palewî. İnşallah wê xebereke dî wê were. Çawa çêbû? Moderatorê me Dilbirîn li vir bê bi xêra xwe dikarê mêvan hilgirê. Fikret kirim. Fikret. Fikret kirim ke pirsê te hene. Merhaba ji te re Seyda. Merhaba Ev ti saetek di qala misilmantiyê dike û tu dibê em em giş misilman in. Em ji vê misilmantiyê ve nagerin. Bes ana tu tu bi reya te te nas kir Erdogan ê misilman te nas kir hêrîşî zarokê Rojavayê ê Sûrî kir û wan kuştin û kîma wî avête ser wan. Ka ev ya ne misilman e? Kurdê ku di destê misilman însanê misilman de tê kuştin her roj bi roj. Evana ka ev ka kurman jî ne misilman in ev her du jî ne misilman in. Ji bo wan dibê çi? Belê. Qediya, xilas. A ka bêj. Ka dî Tamam. Halê hazir. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ser çava deka bisekina. Heta niha te neştexlî. Musade bikeyî. Evî camêrî pirsa xwe kir. Dibên em cava wî bidin. Û dê hênû wî dipirsa. Musade bike. Mikrofona xwe bigira. Halê hazir Ev dewletê Rojhilata Navîn, dewletê dinyayê tev jî dewlet bin, orgut bin, partî bin, rêxistin bin. Evane ne Misliman in, kê gotiye Misliman e? Dewleta Tirkî ne dewleteke Îslamî ye. Dewleta Iraqê jî ne Îslamî ye. Ya Sûrî jî ne Îslamî. Ev dewletê ku berê welatê Îslamê bû, niha ne welatê Îslamê ye. Niha dewletê ilm ilmanî ne, yê layıqlıqê û demokrasiyê ne. Yani qanûnê kafira. Qanûnê kafira me rêveber dike. Ma îro dewleta Tirkî qanûna wê qey îslam a, qey şerîet a. Na qanûnê ku 100 sal berê ji Ewropayê, ji Amerîka, ji Ewropayê anî, ji İsviçre, ji Fransa, ji İtalya, ji Fransa, ji İngiltere anî. Bi qanûnê kafiran a. Ji xeynî qanûna Allah Teala kîjan qanûnê dî hebe, kî ji xwe re qanûn û nîzama çêke û taxût in. Îro partiyê ê Tirk ê Ereba jî Kurmanca jî hemû jî xulamê kafiran in. Hemû jî xulamê kafir. Qanûnê kafiran hîne nav xwe. Zulm Kurda tê kirin. Em ê dê nikarin înkar bikin. Heqê Kurda jî wek heqê hemû kesî heq e. Ev zulm çima li Kurda tê kirin? Ji ber ku İslam ne hakim e. Ev 100 saleyê ku zulm li Kurda kînin Ewropî li Lozanê 100 sal berê tevlî va hevalbendê wa yê Ereb û Tirk ê binê natoa wa de destê vana zulm li Kurda tê kirin. Erê. Belê. Seyda merhaba Seyda beraw بخير. Merhaba seçama. Seyda me got em il civateke rûniştine ser meselekê em şteğilîn ve cem me işte pirsin. Ê. Vece Seyda pirsa me eva me got îro pîrekek go go berxekî bi singa xwe bi şîrê xwe xwey kê goştî berxî û firotina wî berxî helal e heram e. Ez ê ewil pirsekê ji te kim. Bersiva min em ê li ser wê bidin. Pirsa wê bikin peyra me bersiva te bidin. Çê dibê? Ê? Erê Seyda te te Tu Müslümanî win. Tu û ew ê lê civatê hûn Müslüman in ne Müslüman? Kerem ke Seyda te Hüseyin. Dibêjim. Min got tu û yê li wê civatê hûn Müslüman in ne Müslüman in? Müslüman şükür Xwedê re. Seyda elhamdülillah em hemû Müslüman şükür Xwedê re. Tamam. De bisekina. Mana Müslüman çi ye? Seydayê Mela Abla. Müslüman. Ya cevaba min bide. Godin ha sualna ji we kim? Seydayê Heta cevaba we Seydayê bidim gereka. Wî sualê min. Ya kal sualê min godarî kin. Mana min ji we pirsî we got Müslüman. Ê mana Müslüman çi? Mana kelîma Müslüman çi ye? Dibêjin. Meclis Seydayê Delal. Ya pirsa min ya bêzanim ya bê nizanim. Mece Müslümaneti Mana ev Müslüman hinga çi ya? got Müslümaneti tişta me fêm tişta me fêm kirî mesela hinga zamanê İncilê mesela digot filah vêcê zamanê pêxember o salatu selam da em bûna em teslîmî em teslîmî Qur'ana Kerîm bûna em baweriya me bi her şeş şertê îmanê heye em dû riya musteqîm pêxember o salatu selam em Müslümanin em teslîmî em teslîmî Xudayê xwe û pêxemberê xwe ne em vê Müslümanetiya xwe vê zanin. Aferin. Tamam. Del ber bisekina. Lê belê ez ê xeletî kewa ez ê rast bikim. We got Belê. di zamanê İsa pêxember de digot fileh na di her pêxemberekî de yê got îman wî pêxemberî tanîn dînê hemû ji dînê İslamê bû. Tem Müslüman bûn. Müslümanetî ne bi Muhammed tenê re hatiye. Muhammed aleyhisselatü vesselam ji Adem ve İslam hatiye. Dînê İsa pêxember jî dînê İslamê bû. Dînê Musa pêxember jî, dînê Davud jî, Zekeriya jî hemû pêxember dînê wa dînê İslamê bû. Yani beriya İslamê Allah Teala yani beriya Muhammed aleyhisselatü vesselam beriya Muhammed re ji xeyn İslamê dînek dîna dînê İsa jî dînê İslamê Müslüman mana me got teslimê ji Allah li me godarî kir. Li me godarî kir. Belê Seydayê me Seydayê Mela Abdullah Tamam li me godarî kir. û Müslüman mana wê got teslimê ji Allah Teala re. Di zamanê İsa pêxember de yê got îman bi İsa bi İsa pêxember tanî ew mümin bûn. Müslüman bûn yê got îman bi İsa pêxember nanî ew kafir bû. Kayda. Ez ê kedî ji we pirsim. Mana la ilahe illallah çi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fikir neka tu civata xwe fikiret. Mana la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. De haydi fikiret. Mana la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. De haydi fikiret. Seydayê min, Mikrofona xwe veke. Seydayê min. Seydayê min dengê min tê te. Arê arê. Seydayê me elhamdülillah em Müslüman in. Ametu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rasulihi yevmil ahir. Te pirsek ji me kir vece mezê me pirsek ji te kir ev civatekê de insanekî pirsek ji me kir me got me seydayê xwe şêwrin. Deka müsaade bikin ez ê ême wê dirin. Belê. Ya çima win pirsên min win nadin ma hem li ez mecbûrim cewaba we bidim. Ez gazê cewaba we bidim lê beriya wê cewabê ka Belkî ez mezine tamam ez Kur'an xwênim. Seydayê min ez Kur'an xwênim ez ne alim im ez ne nivîsker im. Ya em ne pirsê alima ji te dikim. Pirsê ku her Musliman mecbûr e zanibê. Yek çilo dibe Musliman. Heta bibe Musliman ma ne gera kelîma şehadetê bênê. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bê kerem ke mana wê çi ye? Mana wê çi ye? Seydayê me Seydayê me Min negotiye hûn ne Musliman. Seydayê min dengê min tê de. Min got dengê min tê de. Belê belê. Seydayê me ez gelek programê te ez Hacî Qasim Kevşinî tu Kevşinê zanê newlo. Ser çavê min ane wisa ne. Ha me dîn dîn ah me em zehf te dikin Seydayê Mala Abdullah tu dîn tu cana tu derna te jê tu wilo mesela el programeke te et Huseyne me tu tu misahede dikê ji min re. Seydayê min tu hesa me dikê. Arê arê. Mezê qîzekê ji Entabê par te geriha got seydayê min milmê milmêj neke min nête got ez limêjê mê te zorlaşmîş dikir. Dînê Îslamê fereha. Wilo hinekî dînê Îslamê wilo qoylaleştirmîş bike tişta ku Xwedê yanî dînê Îslamê fereha ne wilo wilo qolayiya. Yani kelime ne got meset insana feqîra hêj binî nizanin. Bêje me'lume tu şertê zor ji wat pirsê hew zanin. Mesela ez te nas dikim saygiya min ji te re heye. Min tiştê zor ji we nepirsiya. Ez pirsekê Ya ne ji min tu ji neke me ez programê te dewam lî ez dikim seydayê me abla. Ya subhanallah mesele ez sualekê ji te dikim. Seydayê min ev ev tişt mezê mewcûd bûye li gundekî jê me. Hecî Qasim. Hermetekê berxwe. Ême wê derê. Hecî Qasim. Ya ez sualekê ji te dikim. Silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te û civaka te be. Aleyküm selam Seyda. Seyda dixwaze ku Xwedê ji te razî bê dînê Îslamê Ehmedê ji we re Mavê te. bêje. Lê ez bi te re yanî tamam yanî dibe ku cemaet û ewam her kes weke Seyda tê negihîje rast e ev dîn jî rehmetulil alemîn em xweşikayî bi sivikî em ji wan re bêjin rast e Seyda ji ber ku dilî bi we ve ye dixwaze ku hûn madem ka ku em misilman in dixwaze ku em şert û şûdê Îslamê û emrê Xwedê em fêr bibin û em pêk bînin bi zanebûn. Yanî hema rabûne bav û bapîrê me li mêj kirine û rojî girtine em jî weke wan bikin û bê taqîq û bê ew Seyda vê dibêje yanî. Fermo Hecî Qasim pirsa we çi be di warê Îslamê de Îslam wê bersiva we bide. Wê mala Seydayê me ez te nas dikim ez ê werim bersiva we bidim. Ew seydayê li cem te ez dixwazim ez wî nas kim ew seyda. Ne ne ne. Ew kî ew seyda? Seydayê Delal. Ew ên hate bi Hecî Qasim re xeber da. Delal û Delal û Delal û. Ez Kurdekî weke te li Seydayê Mala Evdila guhdar dikim û em dînê xwe fêr dibin ka Xwedayê me çi ji me xwestiye û em çawa stûyê xwe ji Xweda re bitewînin û em çawa teslîmî dînê Xweda bibin. İslam bi xwe teslîmiyet e ferm. Ev pirsa birayê hêja ev li vê derê li gundekî cem ma zemanê feqîriyê de berxek hermetekê bi singa xwe Selamu xwedî kiriye aleykum heta ji we mezin xwe re dermane kirina. gelê cemaatê. Ha vêce min got ew berx goştê wî berxî helal e Tamam. heram e. Helala Me negotiye em bersiva te nadin. Te helala. Deka li min guhdarî bikin. Em ê Belê seydayê min. bersivê bidin. Lê min jî pirsek ji we kir. Ême te seydayê min medina riya İslamê wilo wilo rast û rast a vêce tu çê kortik û mesîl û û tu çê nizarê sîr û mezê keko min o te heta tu xwe dixelîla re diberdê îwan mezê heta riya îwan zîqzaqa rast di riya rast here ker boran were werzikê were hezexê xwe neberde îwan û dînara heta tu xwe dor dihey min bi qurbana cidê te bo tu birayê min î. Tamam, Fêm te kam dikê? sade bika. Belê min saadet kir belê. Min sualek kir. Mana la ilahe illallah Muhammedur Resulullah çi? Em zanin bila me bê em zanin. Em nizanin ez ê seyda wala nizanim. Ka kerem ka ji me re bêje. Neydî û Seyda nego em te nizanim. cerbên em sorî keşte dikin nego bek mezin. Ez ê ême wir. Ya mana la ilahe illallah hûn zanin çi an hûn nizanin. Ne mezê meştere got me got la illeki illeki tek Allah Allah'tan başka kimse yok. La la yani no. İllallah vahad Tamam. و Muhammeden Resulullah Resulü ya Tamam. Manewlo seydayê Tamam. min. Deka. Bele bele. Mela ekmez ek dakika axibim ya baba çi mala babi ve çi mala babi Allah xera Seydayê mela seydayê mela mela Abdullah saygiya müşteri heya Tamam. û ji kitê me me bi xatirê we. Tamam serçav. Serçavim. Dayê hetiye bide û şêva te min xweş Deka bira. müsaade bikin. Serçava. Dayê bi xatirê te teşekkürat te dikim bravo. Oğur be serçava. Ser çava, ser sera. Hoca, hoca tu çawa tu rahat e? Başı canım Sami kam müsaade cevaba bir civati bidim ya Hacı Kasım. Kam müsaade bidim. Ser serê min, ser Müsaade çavê. bike Ali. Vega. Her sual bersiva wê di İslamê de heye. Yani diyek min mikarî bû bê helala. Ez bersiva we bidim û meseleyê bigirim. Lê belê Müslümanê me ji vê muhîmtir bila mana la, la ilahe illallah zanibin. Ez ji yekî dipirsim ez ê mana la ilahe illallah çi dibê ma qey ez mala me. Ma qey ez alim im. Yaw ji bo ku tu bibê Müslüman ev la ilahe illallah şert e. Ne lazim e tu bê al. Her kesê Müslüman mecbur e mana la ilahe illallah Muhammed Resulullah zanibê. Ji xwedê ku vê tiştî nizanibê ne nabê Müslüman. Dibê ku mana la ilahe illallah zanibê heta bikeve İslamê de. Mana la ilahe illallah qebûl ke bawer bike bikeve İslamê de. Zehbê insana nizanin. Heta mala jî nizanin. Yani got serî de yekî xwe ne elman dibe ew bibe mala jî nizanê. Aba zehbê mala hena mana ilah çi ye? La ilahe illallah mana ilah çi ye nizanin. Mana Rab çi ye? Rabbil alemin. Mana Rab çi ye nizanin. Yani mala jî zehb nizanin. Yani zehbê mala jî mana ilah nizanin mana Rab nizanin. İdem dixwast ez ewil we li ser vê hişyar bikim peyra ez herma derbasî mesela wî berxî bibim. Mana la ilahe illallah. Yani ji Allah pê ba. Em tu ilaha qebûl nakin. İlahê heq Allah. İlahekî tenê heye got Allah. Ew ilah. Allah îdî mana ilah çi ye got qanûna çê dike. Mesela jalî ki bidibê la ilahe illallah. Dibe ji Allah pê be ilahan qebûl nakim. Û jalî ki be diçê va partiyê siyasî layîqî demokrat van dewleta dike ilahê xwe dike Rabbê xwe. Ka ka te digot la ilahe illallah. Ey mala, ey ey Müslümano, ey haciyo, ey Müslüman. Ka te digot la ilahe illallah. Aja te digot ji Allah pê ve ilaha qebûl nakim. Pana diçê a part a partiya xwe ew ê dî B partî dike ilahê xwe. Ha hûn ê hûn ê bêjin nawala me partiya xwe dewleta xwe me nekiriye ilah. Belê we kiriye ilah. Mela, İlah mana wê çi dengê ku te. qanûna ji we re dênê. Mela, kusurê av ke dengê İlah ye ku qanûna çê dike. Ya partî jî ev dewlet jî tuzuk û qanûna dijî qanûna Allah Teala çê dikin an çê nakin çê dikin. Nexwe îro pa her partiyek ilahek got win peyva partiyê siyasî herin win milyon carî jî bê la ilahe illallah la ilahe illallah te dişkê xira dibê. Weke yekî bi rojî bê xwanê rojiya wî xira bû. Yekî ser mêjê de bikenê. Xwarinê bixwe. Bê çilo nimêja wî betal dibe. Yekî destmêj bê herê tuwaletê yan razê bê çilo destmêja wî xira dibe. Yek got ji xeyrê Allah îlah yanî qanûnçêkerekî, rêveberekî ji xwe re bigire ew la îlahe îllallah wî xira dibe. Lê belê milet heya wî ji vê dê nîna. Heja alima jê nîna. Gelekê al ne hemû gelekê alima ve heja wa ji vê nuqtê nîne îdî miletê wekî dinê ne mala wê çilo zanibin. Alim Malana dibê la ilahe illallah dibêje Allah pê ilah qebûl nakin lê nizanin mana ilah çi ya radibin diçin serokê partiya xwe dewleta xwe orguta xwe dikine ilahê xwe heqê hakimiyetê heqê rêveberiyê heqê qanûnçêkir dikine destê wana da a dixwazim Can Seyda kevin can. Hûn ji vê nuqtê re şiyar bin. Tamam. Haydi. Ma hoş Seydo. Merhaba müsaade bika. Mikrofona xwe bigire. Ana Şîrê însana şîrekî helal. Ya mîkrofona xwe bigire lo çi dengê muzîkê ji cem te tê lo. Ta hatiye civatê dengê muzîkê bigire. Ana çi muzîk e ya? Yani ev müzik bo pûtê insana. Ev sanatçı şerqîcî bûne pût ji insana re. Ev dengbêj û stranbêj, hozan, hunermend, kilam û stran bûne pûtê însana. Bûne îlahê wan. Kirine Rabbê xwe, kirine îlahê xwe, kirine xwedayê xwe. Yaw li her derê kilam û stran û muzîk, li her derê kilam û stran û muzîk. Yaw tu çê qistexana însanî di yoğun baqimê de ya. Televizyona vekiriya tele li ber programê muzîkê ya. Yaw tê dimirê tu li ber muzîkê yî. Her oda nexweşa televizyon heye. Yan di telefonê de li ber mirinê ya, di telefonê de li kilam û strana de hisênê. Li erebê siwar dibe, hê go qontaxa erebê lê nexistî, mifta erebê nezîvirandî, ewil teyîbê divekê. Kebanî firaxa dişiwê, pîrek li vir û dera dinê, însan ser îş in. Muzîk û muzîk û muzîk. Allah Teala behsa van însana dike. Ê dengbêj û stranbêj û hozan û hunermend bê ev kesê ji rê derketî li pey wa diçin. Ev milet î ji rê derketî ye. Miletê ku li pey va dengbêj û stranbêj e sanatçî û şerqîçiya diçê hec wan dikin, kilam û stranê wan guhdarî dikin, kilam û stranê wan ezbere dikin. Hemû jî însanê ji rê derketî ne. Ne ez dibêjim. Allah Teala dibêje Sûretê Şuara hine Şuara ji xwe navê dengbêja ye. Sûretê Şuara aya 224 Herin nemêjin dawî û xilaseka Sûretê Şuara. Allah Teala behsa dengbêja dike. Ya her der stran Seyda dawetiyê Seydayê Mela Eladîn re bişîne li benda te ye. Seyda hatiye li Badra ya. Ne li vir e dawetiyê bişîne ew nizane li kudrê weşan li kudrê vekiriye belkî. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem ke. Belê spas dikim ji bo we derfet da axaftina min. Belê Seyda ez berê her tiştê dixwazim spas dikim ji bo va va weşana dikê bi rastî bi çend sala te dişopênim û Rabbil Alemîn te ser serê me kêm nekê bi rastî bi rastî weke dersekê her êvar divê live vekê û bawer bike ku YouTube de yanî live te nemayê gum lê nemeyzandiye Seyda bi rastî jî em gelekî em di elmê ji dînê îslamê ji de maşallah Rabbil Alemîn însanê weke te malayê weke te ser serê me Kurda kêm nekê. û çend û Seyda çend çeqel çend ew çeqel û meqel têne serê tişta dibêjine te hîç ji bo wa jî yanî weşanê xwe kêm neke Seyda. Bi rastî jî weke saet weke saetê pişt mêja eşayê em li ber dimênin em li ber layvê te dimênin. Xwedê ji te razî bê û riya te vekirî bê Rebbil Alemîn te ser serê me kêm neke û hezar salî bikî ser serê me Seyda. Û bi xatirê we. Ev dîn dînê İslamê dînê Allah Teala ya. Yani dînê İslamê îlla wê Allah Teala hineke golê bibine xweyî wê. Wê Allah Teala heta qiyametê wê hineka çêke. Yani garantiya dîn ne destê wala min de ye yan filan kes de ya. Ez bê wana ez nebim dînê İslamê wê bisekinê bimirê na evê hen ne ji vî hebê wê newlo bê na. Îl wê xwediyê vî dînê İslama yani xwediyê vî dînê İslamê Allah Teala wê Allah Teala îlla welo bi destê kafirekî jî ma bê wê Allah Teala alîkariya dînê xwe kir. Yani ew kafir ne ji bo İslamê dixebitê lê wê Allah Teala wê pîlana wî dek û dolabê wî got aleyhê İslamê de çêkiriya yê wan pîlanê wî ênê di netîcê de bê xizmeta İslamê. Yani wê Allah Teala sîlaha kafira li kafira vekirinê û ji xwe heta qiyametê jî Mislimanê ku ji bo Allah cîhadê bikin, teblîxê bikin wê hey hebin Allah Teala me jî bigerêne ji wana. İnşallah me duêrê de piçek toz li me jî danî bê elhamdulillah. Dilbirîn bi xêra bavê xwe Dilbirîn Seydayê Mala Eladîn dawet bike ew teknîk çawa çêdibe nizanim. Ka henüz Min ser WhatsAppê jê re şiyand. Keko, kerem ke keko. Seyda êvar baş, silav û rêz, selam aleyküm. Tu çawa nî baş î Seydayê delal? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavê min. Ehlen ve sehlen. Seyda duruma we çawa ne hûn baş in, duruma ta halê ta rehmet lê bavê te ji bona weazê te ji bona tiştê te Baş e, hene we ser te re Seyda. Ya Seyda min ê pirs tiştek kiriba e, heyva Rama em bibêje heyva Remezanê ez ez yûr dişîma. Ez yûr dişîma ez rojiyê xwe bigim ez ê fitrê xwe çawa bidim sadece me em mereq ke Seyda. Ana tu li ku dê jî rojiya xwe bigirê bigire. Tu dixwazê dera gotî ley fitrê xwe li wir bida. Û tu dixwazê bişêne devereke diyê dinyayê destê hinek Misliman ne feqîr. Tu li ku dê jî bidê çê dibe yanî. Yani derem ho lê bê yani derem ho lê bê çê dibe yani ez Almanya me çê dibe ez Almanya bidim. Belê li wir jî çê dibe. A li wir jî çê dibe. Debe Tu li ku dê bê çê dibe yanî. Silav û rêzê. Silav û rêz. Allah ji razî be. Û mesela vî wî berxê şîra jî şîrê însan helal e. Xwazê bila însanek pê mezin bûbê, xwazê bila heywanek pê xwedî bûbê, ew ew heywan jî helal e paqij be. Seyda bi xêr hatin. Esselamu aleykum, êvar baş, hûn ser çava re hatin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava. Ahlen ve sehlen. Seyda hûn bi xêr hatin Seyda. Nav xêrê da bî Seydayê Mele Delal û Kerem ki ser çava hûn tev jî ser çava re hatin. Spasiya we dikin mala we ava û li ser daxwaza me û mala Evla ku we me gazî we kir hûn hatin mala we ava saeta we xweş lewra hûn mikelef in van alim û van van alim û va seydale re hûn mikelef in Ji bo vî gelê bindest û bêçar û bêpar û nezan çiqas pêxemberê ku hatiye ji bê xelasiya qewmê xwe bi lîsanê qewmê xwe ji bê xatirê wan ji tarîtiyê bal ronayî ve. Seyda ev mukelefiyet ser we ye. Gelê me bi tevayî gelê me îro li we guhdar dike xortê me, ciwanê me, kalê me, xwendavanê me, nexwendê me. Em dixwazin di warê olê de û di warê Bindestiya vî miletî de hûn hinek tiştê li gora xwe hûn şanî me bidin em benda we ne Seyda fermo. Hûn ser çava re hatin. Ez welam bindestî car hey destê meriva de nîne. Feqet bindestî midê ku meriv bi bindestiyê razî nebe, ji bo azadiya xwe û malbata xwe û gelê xwe jî însaniyetê jî micadele bide, rêya rast ew e. Feqet azadî li ser du qisma ye. Hurriyet li ser du qisma ye. Hurriyet heye li gorê Quran û Sunnetê weka riya Şêx Seîda ye. Weka riya Selaheddîn Eyûbîya ye. Weka riya ulemayê me yê pêş ê ku şiyarî û azadiya xwe li gorê wehya Xweda xwastine, ev hurriyeta azadiya rast e, azadiya dîn û dinyayê ye. Weka hurriyetek dinê heye, hurriyeta azadiya bi vira ye. Ew azadî çend roj bi dinyayê de xwe xapîne, piştê ku dimire Xweda muhafize bike ebedîyen alî cehennemê de diçe. Ew azadiya jî azadiya ji xeyrî qanûn û nîzama Xwedayê, ji xeyrî wehya Xwedayê. Mesela azadiya xwe li gorê sosyalîzmê bixwaze rezîlê dinya axretê dibe. Merivê ku azadiya xwe li gorê layqlix û demokrasiyê bixwaze rezîlê dinya û axretê yê. Ji ber wî riya azadiyê tek rêk yê, azadiya heqîqî jî ew e, serbilindiya dîn û dinyayê jî ev azadiya ku Quran dibêje. Hurriyetun atiyyetur Rehmani iz enneha xasiyetul îmani. Hurriyeta ku Xweda dayî me, abdîtiya ku Xweda dayî me, proja qultiyê jî Quran e, Linuxricel îbade min îbadetil îbad îla îbadetî Rebbil îbad. Yanî bata Qadsiyê de ez xulam pir dirêj nakim înşallah serê gotinê didim we jî. Yanî Qadsiye herba Qadsiyê de Misliman hinkî Mislimanê Ereba hatin nûra Îslamê azadiya rast ji Kurd û Farisa re bêjin. Îca go Rostem go Rostem go Hûn çima hatine hûn Ereb? Ji Reb'î re got, Reb'î qumtanekî Îslamê bû, di Qadsiyê de genel qurmayê wî ê dudiya bû, genel başqanê dudiya em bêjin, serokê dudiya bû, ku em hatin ne ku ji bo nan ji we bixwazin, ne ku em hatin bi zorê bikevin mala we, Em nehatin ku zulmê li we bikin. Xweda nûrekî ji ser Muhammed aleyh selatu we selam azadîka rast ku Quran ji me re şand, me got em vî nûra hanê bi hev re parva kin. Erebiya wî jî bi zimanê xwe dibêje, Ci'na ileykum linuxricel ibade min ibadetil ibad ila ibadeti Rabbil ibad. Em hatin ba we ey gelê Kurd û Farisa. Em hatin ku da ku him dunya we him axireta we çêbibi, hûn ji koletiya însana derên, hûn bibin qûlê Xweda. Bibin ebdê Xweda ê heqîqî. Li gorê beşerî sîstema li gorê demokrasiyê mesela demokrasî menşea wî li Yunanistanê felsefa Îxrîqiyê 2500 sal pêş de li Atînayê Spartayê hatî tetbîqkirin. Dînê demokrasiyê pişt wî de Arîsto, Arîstatalîs, Eflatûn heye, evana Eflatûn jî li Kurdistanê xwendiye ez welam. Eflatûn bi xwe li Urfayê xwendiye, genelde Efratûn îlmê xwe li Herranê xwendiye, li merkezê Kurda de. Feqat wexta piştî çû Atînayê ev demokrasî derxist. Demokras yanî hukm, qanûnçêkirin, dustûrçêkirin ne heqê Xweda ye. Heqê însana ye, heqê me ye. Lê Xweda çi îş dike? Got Xweda li asîmana dinêre, rûyê erdê em îdare dikin. Eva fikra demokrasiyê bû ez xulam. Ev beşerî sîstemê ku ana em nav danin temamê dinyayê ser te ser girtî destê xwe temamê wî kapîtalîzm e sîlahê destê wî demokrasî û laîqlix e. Ev demokrasî hukmê Xweda hukm ne ê Xweda yê. Xweda nikare qarişê mala min bibe. Xuda nikare qarişê yanî aîla min jî bibe. Xuda nikare qarişê dewleta min bibe, qanûnê min ê nîzamî, ê ceza hiqûqî, siyaseta min. Xuda îşê wî bi îşê min neketiye. Eva fikra demokrasiyê ye, tetbîqa wî jî layîqlix e. 1789 neha da wê çaxê Eyfer Kulesî çêkirin medeniyetekî li Fransayê evî wî awayê tehlîl kirin. Paşê vî fikra hanê anîn li alema Îslamê ku hukum ê Xuda bû. Qanûn ê Xuda bû. Xuda ra dihat qul yanî qultî ji Xuda ra bû. Ebtî ji Xuda ra bû. Ev ya temamen ji rûyê erdê rakirin, ji alema Îslamê jî rakirin. Pêşiyê wî Muhammed Elî Arnawut dibêjin yekê li Misirê yê esas Kurd, Kurdê Diyarbekir e. Bavê Dursun û Îbrahîm Paşa eva jî birin Fransayê li wê derê perwerde kirin, pêşiyê wî Ezherê girtin destê xwe bi wasita Muhammed Elî Paşa Pey wî re hatin van dera. Ev memleketa bi cetfelê teqsîm kirin, bi Sykes-Picot du heb qomitan bûn, yek ji Fransayê yek ji Îngîlterê, alema Îslamê cetvel kirin, hukmê beşerî hatin anîn vê derê, yek kelîmekî Quranê li erdê nema, ha Quran, Ha defter. Eynî ketin mesabekî gelê hevala ji ber wî tu dinya binêrî ewleme global dinyayê da ser te ser tu dinya bikî çar perçe ji çara sê perçeyê wî destê kapîtalîzmê, demokrasî û laîqlixê de yê, hukm ne ê Xweda yê. Yek perçekî wî ji çara yek, çaryeka wî em bêjin, ew jî destê sosyalîzmê de yê. Di erdê Xweda de, di milkê Xweda de, di mexlûqatê Xweda de, di kaînata Xweda de, Zerre qeder hukmê Xuda li erdê nehîştin, însan tapmişê însana dibi. Modern tapma dibêjin, modern. Yanî ne klasîk e, ne îlkel e. Yanî ubûdiyetekî koletîkî modern e. Pêşiyê însan tabi'ê tapmişê mesela kevir û dara dibû. Ana însan tapmişê însana dibi. Yanî însan ana însan qanûn çêdikin li qanûnê Xuda gonadinê Li qanûnê xwe de zerre qeder nayê tetbîqkirin. Însanê me jî li gorê vî demokrasiyê kelîma wî xweş fêm nakin, tehlîlê wî xweş fêm nakin, felsefa demokrasî û layîqlixê fêm nakin, lewra naxwînin tewhîda ku Quran dibêje. Tewhîda ku kalikê vî miletî Hezretî Îbrahîm ku li Urfayê gotiye. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam li qarşî Nemrûdê wê çaxê çi gotiye, çawa kufrê red kiriye. Paşê ku Hezretî Îbrahîm lê nihêrî, Qewmê Mezopotamyayê berê xwe dan demokrasiya wê çaxê, temamê wî li pey Nemrûd diçûn, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ji temamê însaniyetê re uswe yê, qudwe yê, ji miletê me re özellikle, lewra nav miletê me de bûyê. Ev Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam Berê xwe da Nemrûd wan Qarûn û zalim û despotê wê çaxê, ê ku pişta xwe dabûn wehyê, serê xwe serhildan kir, ji qewmê xwe, ji zalimê wê çaxê teberrî kir. Ji ber wî pir dirêj nakim, ti ayeta Mimtehîne Sûresî. Ayeta çara em bi hev re bixwînin, Hezretî Îbrahîm, Xweda Celle Celaluhu di heqê Hezretî Îbrahîm de dibê, Qed kanet lekum uswetun hesene fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Ey gelê însana, ey gelê nasa, Ey gelê qûlê Xweda, mexlûqata, Hezretî Îbrahîm ji we re uswek hesene yê. Pê hûn herin cennetê, hem dinya we çêbi, him axireta we çêbi, him dinya û axiretê de hûn serfiraz bin. Ji we re nimûne yê, ji we re uswek e, ji we re mînakek xweşik e, mînak e, mînak. Çawa kir li qewmê xwe re? Qewmê wî pişta xwe da wehyê, ji Xweda re qultî nekir, serê xwe ji wehyê re dananî, serê xwe ji Xweda re dananî, li hember Xweda serhildan kir, Hezretî Îbrahîm ji vî qewmê xwe. Mezopotamyayê de, di Rihayê de, di Urfayê de awha got, Îz qalû liqewmihim ji qewmê xwe re gotin, Înna buraau minkum ey gelê qewmê me ji bo we pişta xwe da Xweda, em jî pişta xwe didin we. Ji bo ku we pişta xwe da Xaliqê xwe, Rebbê xwe, Îlahê xwe, ewî ewqa rubûbiyet kir, ji we re nîmet barand, we nankorî kir, we teberrî kir ji Xweda, El cezau min cinsil amel, em jî ji we teberrî dikin. Paşê got, We mîmma te'budûne min dûnîllah, ji qanûn û sîstem û îdeolojî û mîteolojiyê we jî, ji demokrasî û beşerî sîstemê we jî em teberrî dikin. Paşê tefsîr anî, piştê vî cumla îcmalî ev mujmel tefsîl kir cardinê. Ganî got ey qewmê min keferna bîkom. Wel qarşî xwe da kufranî kir, wel qarşî xwe da kafirtî kir, wel qarşî xwe da serhildanî kir, we xwe da teslîmî qanûn û nîzamê xwe da nebûn, keferna bîkum em jî el cezau min cinsil amel eynen bi wî avê cewab didin, em jî we tekfîr dikin, em jî we kufrana we îlan dikin, hûn ne eqrebayê me nin. İşte îman ev e ez xulam. Paşê go Hazreti İbrahim ha ceddê Müslüman a. Özellikle ceddê me yê. Beda beynena ve beynekumul edawetu vel bagda. Ma beyna me û we da edawet heye eger hûn venegerin Xwedayê xwe, eger hûn nankorî bikin. Welbexda em ji we hez nakin di hundir de kîn heye. Lewra tu nanê xwe da dixwe, tu ava xwe da vedixwe, tu potê xwe da li xwe dike tiştê xwe da vî nîmetê ser te barandî. Tu hewaa wî vedixwe, hodrîjen, oksîjenê xwe da, ew nîmetê xwe da nayê saykirin. Ve în teuddu nîmetallahî la tuhsûha. Ewqa nîmet Xweda ser we barandî, tu gav bavêjî nîmetê Xweda yê, tu razê nîmetê Xweda yê, tu bixwî vexwî nîmetê Xweda yê, di milkê Xweda da, di erdê Xweda da tu li qarşî Xweda serhildan dike, li gorê sosyalîzm û kapîtalîzm û demokrasiyê radibî rûdinê, te pişta Xweda wehya Xweda, tu li gorê qanûnê Xweda ranabî rûnanê, tu çiqa nankor î. Ji xwe merivê nankor jî navê wî kafir e. Erebî kafir bi mana nankor e. Heta tu'minu billahî wahdehu heta hûn vegerin temamen îmanê bi Xweda bînin, yekbûna Xweda, ehediyeta Xweda, tekbûna Xweda gere hûn îlan bikin. Hûn bêjin Xweda yek e, Di zatê xwe de. Xweda di defsa xwe de zatê xwe de yek e Celle Celalu. Xweda di qanûnê xwe de yek e. Qanûn sirf ew çêdike. Gureva me. Em çi dikin? Ebduhu awqas bes. Em sirf qûlê wî nin. Di erdê Xweda da, di milkê Xweda da ez nikarim qanûna çêkim, pêxember bîle qanûna çênakin. Lewra pêxember nikare li qarşî qanûnê Xweda qewlekî dinê bêje. Çawa Xweda Qur'ana pîroz da ayeta muhkem de Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leexezna minhu bilyemîn weleqeta'na minhul wetîn Eyer Muhammed aleyhissalatu vesselam li hember min teqwîla qewlek bike, tiştê ku min negotî bêje, ez ê destê wî rastê bigirim, şah damarê wî jêkim. Can damariya wî jê kim. Nikare li hember min kes xeber de. Ji ber wî got înil hukmu îlla lîlla. Erd ê Xweda yê, xelq ê Xweda yê, hukum jî ê Xweda yê. Erdê Xweda da kîr li hember Xweda serhildan bike. Bêje ev erdê hanê belê ê Xweda yê. Bida Xweda li asîmana binêre. Hîla Xweda asîmana da îlah e, îlahê rê ser erdê jî ez im. Navê vî ya şirk e. Şirkul uluhiyye, şirkul hakimiyye. Ev ya nankorîkî yê, şirkek mezin e, ji xwe Ebû Cehl jî di vî fikrî de bû. Ebû Cehil digot Xweda heye, digot Xweda yek e, digel hevalê xwe sedî notê wî dewra cahiliye de, ama ku Xweda yek e, Ebû Cehl û hevalê xwe gotin dewra cahiliyê de, got Xweda ezîm e, em îmanê bi Xweda tînin, Yekbûna xwe da feqat di darûnedwa xwe da yanî di parlamentoa xwe da qanûn heqî nedan xwe da. Serî ji xwe da ra danadinî. Alîkî da jî diçû hecê dikir. Ebû Cehil emrê wî 53 sal bû, 40 car çûye hecê, 40 car. Heta bi hecê nesekinî, nanê heciya, ava heciya jî Ebû Cehil û hevalê xwe didan. Qur'anê got men xeleqes semawati wel ard yequluna Allah deh cara deh ayeta da kî erd û asîman xaliqê erd û asîmana kî yê? Got Xuda yê. Ebû Cehl jî got Xuda yê. Senadîdul Ereb ê mezinê got Xuda yê. Pêxember Muhammed aleyh selatu weselam got hûn yekbûna Xweda înan bikin jî mudê xwe serê xwe ji qanûnê wî ra daneynin, egementiya Xweda qebûl nekin, înil hukmu îlla lillah nedin Xweda, hûn muşrik in. Eynî vî nexweşiya esra me da heye gelê hevala. Tu bê Xweda yekê Zatê Xweda tu pê nabî mumin. Tu bê Xweda yekê di nefsa xwe da Xweda yekê tu qanûn heqî nedî Xweda, teşrî heqî nedî Xweda, yasama yargir nedî heqê Xweda, yasama mesela sirf Quranê de Xweda didi yanî Quran didi Xweda. Dibê gureva we jî sirf qultî yî gelê hevala. Pêxember bîle ebduhu yî. Ê tu ji ku ebdi? Ana em ji ebdîtiyê derketine gelek şebê ku bi demokrasî û layîqlix û beşerî sîstema radibe rûdinê ji Xuda ra qultî nake. Ê li gorê sosyalîzmê ji Xuda ra qultî nake gelê hevala. Ji berî Xuda wata me dixwaze bike mumîn dibê la îlahe îllallah yanî egementî sirf ji Xuda ra yî. Hakimiyet sirf heqê Xweda yê. Xaliqiyet çawa heqê Xweda yê, egementî û qanûn çêkirin jî ê tu li gorê demokrasiyê heyata xwe berdewam dikî dijî û tu tehqîq û tehkîm û teşrî'ê nadî Xweda. Tu li ku la îlahe îllallah li ku? Pêzêr gelê hevala pir dirêj nakim, qelle we delle da xweş e feqet derdê me gere hebin. Lewra 8 milyar însan digel Şerqil Ewsat pişta xwe dane Quranê, li gorê beşerî sîstemê radibin rûdinên, îstîqamet binê cehennemê yê, delek kûr û hûr e, birînekî kûr e. Tewhîd tune yê, dawa tune yê, Îslama rast nehatî gotin, medresê me jî ketine destê sofiya pedesê pêş ulemayê pêş rabûnin, ana tev cîvcîvê duzenan in. Yanî wan terîqetê me jî ne li gorê Quranê ne, dixwazin em şiyar bin. Sofî ji mirîdê xwe re dibê la îlahe îllallah bêje, awqa tehlîla bikişîne. Sofî û şêx bi xwe jî mana la îlahe îllallah nizanin. La îlahe îllallah, la hakime îllallah nizane. La mutae îllallah nizane. La muşerrie îllallah vê manê nizane. Wata tu bê la îllallah dibê Xweda heye. Ê Xweda heye Ebû Cehil jî înan dikir. Heta şeytan jî înan dikir. Dewra cahiliyê jî înan dikir. Gelek kafira jî înan dikir. Bi hebûn û yekbûn û yekbûna Xweda meriv pê nabe mumîn, pê nabe muwehîd. Xweda me û we tev şiyar ke birînê me kûr û hûr in, rêya me jî gelek dûr in. Ez dixwazim em şiyar bin gelê hevala. Ev ya muqeddîmekî bû. Ez hîviya Mela Ebdullah dihêlim û Seydayê Delalo jî bira xeberdan bike. Bi zimanekî xweş, bi uslûbekî xweş tu heta bi beşerî sîstema ra bî, tu bi demokrasî û sosyalîzmê ra bî, derê cennetê ji te ra kilîtkirî yê gelê hevala. Rabbê min şiyar ke. Awqa bes hîviya we dihêlim. Xwedê ji we razî be. Xwedayê Teala emrê we dirêj bike, Xwedayê Teala ilmê we zêde bike û ê weke we di nav vî gelê mezlûm û bêçeng û bêper de ku hebin û zanebûna wan rastiyên rê wan bidin. Belê Seydayê Mala Evla te pirsê te ji Seydayê yanî me dixwest vê bêjin Seyda qala Mûsa û Firewniyê Firewn û Firewnetiyê kir, qala Îbrahîm û Nemrûd û hukmê raniya Nemrûd kir. Gelo van însanê pêşketî, van însanê wek we zana bi nanê gelê Kurd xwendin, gêrçî em Mala Eladîn jê derxin, yanî Rebeno çû li derveyê welat xwend, lê ê weke we Mala Evla gelek jê bi nanê vî vî gelî, vî civakê û di nav wan de xwendina xwe kirin, îro gereke pêşkêşiya vî miletî hem dînê wî hem dinya wî jê hatiye stendin. Pêwîst e ku em di vî warî de hişyar bin. Fermo Mela Evla heger pirsê te Seyda hebe neke ne bere Seyda di vî warî de hinekî berfireh. Belê. Belê Seyda. Aynî weka weka her pêxemberekî ku ji qewmê xwe re hatin dilê wan li ser wî qewmê wa tê şiya Pêxember aleyh selam digo ez bi dawa we dikişênim ez we ji kevîkayê gir we ji nama gir we kaş dikim û nekim li nav agir de hûn îlla xwe ji destê min hûn em ê xilas bikin em ê xwe bêjin nav agir de em jî ji bo ku di nav vî miletî de ne em ê hebin Em ji nav vî miletî Allah Teala em anîne dinyayê em dixwazin ku em miletê me dinyaya wî û axireta wî Allah Teala me bi hev re dinya me jî û axireta me jî me bi hev re xilas bike. Ê yek çare çi ye? Wek an Seyda jî gotiye Heblullah werîsê Allah Teala la ilahe illallah. Ji Allah pê me tî hêdî qebûl nekin û em van îlahê dinê red û înkar bikin. Em jî li ser wê em dixwazin xebatekê bikin feyda me ji vî miletî re bê. Allah Teala dibêje min her resûl bi zimanê qewmê wî şi zimanê me jî kurdî ya em jî dixwazin ku ji miletê xwe yê kurd re hem dînê we hem dinya we bi hatina îslamê serfiraziya dîn û dinya her du heye. Ez dixwaz seyda bipirsim heke gotine wî dîn nebin ez wela û bera çi tişte seyda ji yanî wela û beratî çi ye welîtî û bêrîbûn yanî bi rastî seyda hinekî bas kir Ez dixwazim wilo bi taybetî ku civat pê hişyar bê wela û bera ew jî wilo di mustelehê di qavramê îslamî ne di kelîma tewhîdê de wela û bera heye nîne an ji kelîma tewhîd tiştekî dî serê xwe ye mo heya mo jî hebe ez dixwazim sêna ji min re wela û berayê ji me re bê. Barakallahu fîkum Mela Abdullah. Seydayê Delalo got te tenê nav Kurda da xwendî, xwendina min tev nav Kurda da yî. Exleben li Batmanê, li gundê Batmanê, nava Batmanê, Diyarbekir. Farqînê, Norşên û Mûş û Bitlîsê temamê xwendina min a pêş temamen nav Kurda da bû. Ji berî wan re berê xwe da nekiryakarî heyata min nivîsîn melê Ereba ji bo tefsîr dinivîsînim Got Seyda derva li ku xwendî? Min got ez feqiyê medresa Kurda me, feqiyê medresê û bes. Ez dixwazim em daimen bi medresa xwe bên naskirin û derva çend kelîme bixwînin jî esl û astarê me medresê me nin. Em dixwazin gelê me jî şiyar bibe. Medresê me jî artık ji koletiyê xilas bin, destê van sofiyê nezan, sofiyê weka Şêx Seîd, tasawufa weka Şêx Seîd, teqwa a ku Şêx Seîd û Şêx Şamil û Umer Muxtar dixwazin em wan tasawufa ayrînin. Sofîtiya ku ez ana ku red dikin, Ew terîqeta ku li qarşî tewhîdê berîqet e, em wî dibêjin. Artik medesê me şiyar bin. Me li medesê me çend kelîme bixwînin qursê me, medresê me, îlahiyat, bira ji bo ziktijekirin nebe, ji bo tirşikçitiyê nebe, berê xwe bidin azadîkî rast. Binê ê ku me heta vê gavê behsa sosyalîzm û çeptiyê kir, Temamê wana pê bi hev re derketin. Zeman gelek tişta re mufessir e. Zeman bû tefsîr ku ana wanê çep û rast hevalê hev in. Mesela ê ku dibe em demokrat in, ê ku dibe em sosyalîst in, temamî weka aîlekî derketin. Ana jî dewr dewra me yê. Gere em artik şiyar bin. Dewr dewra Quranê yê. Dewr dewra tewhîdê yê. Hedîsek sehîh. Ew hedîsa Pêxember aleyh selatu weselam seneden we metnen sehîh e. Pêxember aleyh selatu weselam en-nubuwetu tedûmu maşaallah. Pêxemberî Xweda çiqa bixwaze dewam dike. Pey wî ra El-xilafetu tedûmu maşaallah, xilafet jî ya heq çiqa Xweda bixwaze ew ê dewam bike ku ulema dibêjin hedîsek din ê 30 sal dewam kiriye. Pa pey wî ra jî El-mulkul adud ê were. Mulkul adud yanî bi zulm jî nav de heye tam îslama tam nîne digel xetayê xwe. Pey wî ra jî ew ê şerrek mutlaq were. Pêxember aleyhi selatu weselam şerrekî yanî wadihun wuduhe şemsî fi kebdîn nehar açix ê were meydanê kufra ana dibêje. Pêxemberê Xweda behsa kufra ana dike. Di wê çaxê gelek însan ji dînê xwe dûr dibin, dev ji wehya Xweda berdidin, hinkî dibin çep, sosyalîst, hinkî dibin alî rast, dibin kapîtalîst û demokrat, her du ji birayê hev in. Pêxemberê Xweda bi viya vî şerê hanê gelek dewam dike. Ama pey wî ra mizgînekî gelek xweş dide, dewr dewra Îslamê ew ê were, ew ê were. Dewra heq û heqîqetê, dewra edaleta Îslamê ez înan dikim vê carê yê we nêz e. We beşşirîl mu'minîn nesrun minallah we fethun qarîb we beşşirîl mu'minîn. Ana vî dewrayê sosyalîzm îşê wî xilas bû avêtin çopê. Demokrasî jî îhtîyaciya însana pêk nayne. Saxcî jî minafiqî dikin li her derê Tirkî gotin mesela saqala gore tarax pirû yenê minafiqî dikin xel ji wana têr bûyê. Dewr dewra îslama rast e, ulemayê me gele şiyar bin, bi erebî tenê nabi, esrê xwe bizanbi, misrê xwe bizanbi, la îlahe îllallah dîn e. Muhammedur Resulullah tetbîqata la îlahe îllallah yê. La ilahe illallah gelê hevala donzdeh herf in. Sal donzdeh meh gere tu dawa viya bikî. Muhammedur Resulullah jî donzdeh herf in. Sal donzdeh meh gere tu wî la ilahe di heyata xwe de tetbîq bike ha. Evana îşaretê mundemic in. La ilahe illallah Sê herfin esas ê dinê tekrar i. Mesela çi yê lam i, elîf i, ha yê. Ê dinê tev tekrar i. Eynî wan elîf û lam û ha kelîma Allah i. Allah jî ji van her sê herfa ye ha. Yanî ev dînê me ji Allah dest pê dike, tefsîra wî la îlahe îllallah yê, Quran jî tefsîra la îlahe îllallah dibêje, hedîsê pêxemberê Xweda jî tefsîra Quranê dikin. Hinkî mealcî û modernîst. Ji wana dibêjin Quran sunnet dijminê hev in. Eva jî derewekî açiq e, Xweda me teva şiyar ke. Îca la îlahe îllallah çawa xira bûye? Ez dixwazim gelek Muhammed Qutub hebû, birê Seyyid Qutub bû. Ez diçûm mala wî li Mekkê Mukerreme. Ezîzî yê Cenûbî ye. Ez diçûm mala Seyda. Yanî pir nesîb nebû îstîfade jê kirin, kitêbê wî min gelek dixwend. Ez dixwazim û kitêbê Muhammed Qutub jî ser La îlahe îllallah bixwînin, mêrika çiqa xweş fêm kiriyê. Muhammed Qutub dibêje, Ehlê kufrê bi sê awa, bi sê merhela mala misilmana xira kirin. Cara ewil gotin, Ey gelê hevala li ser mînber û mîhraba, Goyanê Îslam temamen pênc tişt e. Tu pênc tişta pêk bîne Îslam bi ya yê. Go sewm û selat, hec û zekat, kelîma şehadetê ji para danîne ha. Gere kelîma şehadetê gere serî dabiya hevalê min. Bi sala li ser mîhraba, li ser mînbera go Îslam pênc tişt e, van tişta bizanbin xilas. Eva merhela ewil gelek dewam kir, ji bo Îslamê ew dawa mezin, ew dara basîqe ji bo di zîhnê me de hindik bide nîşandan, piçûk bide nîşandan go Îslam pênc tişt e, sewm û selat, Hec û zekat, kelîmê şehadet. Merhela dudiya hat, bi sala gotin ha, ez dixwazim şiyar bin. Ma kelîma dudiya gelê hevala merhela dudiya da got wan pênc tişta hûn çara nekin jî tişt nabe, lewra midê la îlahe îllallaha te hebe tu misilman î tu diçe cennetê. Tu nimêj nekî jî tişt nabe qelbê te temîz e. Tu rojî negrî jî tu ji xwe ji bo Xweda yî. Tu zikat û hecê nedî jî tişt nabe, tişt nabe, tişt nabe. Got çima? Got la îlahe îllallah tenê ma. Merhela dudiya viya bû gelê hevala ha. Ji berî miletê me îhtîmam neda îbadetê, neda nimêjê, neda qultiyê, Îslamê hîn nekirin, Quranê hîn nekirin, wehyê hîn nekirin. Medresê me, qursê me bi nehwê Çend kelîmê erebî îktîfa kirin, dost û dijminê xwe ji hev nas nekirin, durbîna Quranê ber çavê wana nema. Merhela sisiya hat gelê hevala. Eşeddu we enka, daha pir tehlîke. Îja hundirê la îlahe îllallah qewirandin, qewirandin. Veçiqandin, vala kirin. Mela Abdullah ana soriya xwe pirsî ku wela û bera çî yê? Bera teberiya ji kafira, tekfîra ehlê kufrê, tekfîra sosyalîzm û kapîtalîzm û laîksîmê çiqa qanûnê xeyrî îslamî henin dixwaze te ji Xweda dûr bike, Xweda ji wana re taxût dibêje, tu xwe ji wana teberî bike Navê wî Bera yî. Mesela xwe ji demokrat û demokrasiyê dûr bike. Xwe sosyalîst û sosyalîzma dûr bike. Lewra tu nanê Xweda dixwe. Tu erdê Xweda de dijî. Tu bi nîmetê Xweda radibî rûdinê. Êgo çavê te bîle neêtenin. Bedena te neête yê. Tev mal û milkê xelqa Xweda yê. Gelê hevala, teberî pêşiya welayê da ye. Teberî esasê dînê me. La îlahe. Teberî ye. La îlahe ez egemena qebûl nakim. Ez sîstem û qanûna qebûl nakim. Ez laîqlix û demokrasî û sosyalîzm û kapîtalîzm û komunîzm û çiqa îzimê ji xeyrê Quranê ê ku dixwazin li gorê wî jiyan bê kirin, ez teva ra la dibêjim, la. Ez qebûl nakim, la, la, la. Îllallah weray be yanî welayeta wî muwalat a pêş bera bû eva îllallah welayê. Tu wana qebûl nakî tu kê qebûl dikî? Go îllallah sirf Quranê qebûl dikim, îllallah sirf hukmê Xweda qebûl dikim, îllallah sirf jiyana xwe Li gorê wehya Xweda tewhîdê jiyan dikim. Ez soz didim. La îlahe îllallah sozdana ji Xweda ra yê. Ehd û bestek ji Xweda ra yê. Ez ji qerê qanûnê te qanûna çênakim. Ez heddê xwe dizanim. Ez ê Qur'ana te bijî têxim heyata xwe. Ez ê Qur'ana te têxim mala xwe. Ez ê Qur'anê bixwînim. Ez ê Quranê bêjim, ez ê Quranê ders bidim, ez ê hakîmeta Îslamê çi ji min were, ez ê vê nûrê li alemê bela kim. Wela û bera ev bûn. Dana herî hinkî medresê me, hinkî dibêjim Xuda me tewa şiyar ke. Tu bêjî la îlahe îllallah mana wî çi yê? Ji te re î'raba wî dibêjin, terkîb dibêjin. Kurdê me terkîb dibêjin. Dibê la li mo nefya cinsê yê, îlahe îsmê wî yê. Îja bi hev diketin li Diyarbekir digo lena xeberî wî ya mewcûdûn e. Min got her jî nabin, her du jî nabin. Ne lena caîz e ne mewcûdûn. Mustehiqun lil îbade xeberê wî ye ha. Hevalê min em Quran ji me îlmê dixwaze, Quran ji me qultî dixwaze, Quran ji me ser serê xwe deynê tev ji kîbra xwe berde, ji Xuda re qultî bike, îbadeta Xuda bike, ev ya wela û berayê. Yek gotinek dibêjim pir dirêj nakim min teslîmê Guweherdiya dikim. Fexrê Razî alimekî belê xweş mela ye. Mufesir e. Tefsîra Kebîr çêkiriye. Kêleka wî de tefsîrek kitêbek dinê çêkiriye. Navê wî Min Ecaîbîl Quran. Mela Abdullah dikare lê binêre. Min Ecaîbîl Quran înternetê de dikarî derxe kitêbek gelek xweş e. Fexrê Razî hezar sal pêş da. Vî kitêba çêkiriyê. Dibê du meriv, du meriv di binê avê de La îlahe îllallah gotin. Binê avê de. Yek ji wana Fîrewn bû. Binê avê de got La îlahe îlla ente subhan yani la îlahe go. Kema amene bî benû Îsraîl go ha. Go Mûsa çawa la îlahe îllallah go ey wisa dibêjim. Ama eynen yekê dinê jî navê wî Yûnûs aleyhisselam binê avê de, binê hundirê mehsiya de, di ciyê tarî de, ciyê zorlix û darlix de got La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine'z-zalimîn got. Xweda destê Yûnûs girt, ji binê deniz derxist, binê behrê, ji binê deryayê derxist, ji hundirê mehsî derxist, îmkana jiyanê dayê, xelas kir, destê wî girt, bi saya La îlahe îllallah. Lewra Yunus wata La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine zalimîn got, ji bo jiyanê digot, jiyanê. Wela wî danî, bera wî pêk danî, şertê wî pêk danî. Li gorê La îlahe îllallah jiyan dikir Yûnus aleyhisselam. Her çiqas ji qewmê xwe birevî jî vegeriya dîsa ji qewmê xwe re heqê gotin. Ulemayê muerrixîn ew qewmê wî jî li Neynewayê qewmê bi xwe Kurd bû. Yanî Ewliya Çelebî axir açik dibêje seyhetnama xwe da Neynewa tev Kurd bûn. Kurda piştê ku îtaa Hezretî Yunus nekir dîsa vegeriya Kurd temamen tewbe kirin. Ez dixwazim Kurdê me ana jî tewbe bikin ha. Kurdê wê çaxê Çawa Ewliya Çelebî seyhetnamê da dibêje, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine zalimîn. Serokê dawa Quran û sunnetê wehyê wê çaxê Hezretî Yûnus aleyhisselam vegeriya ser Kurda ji wana re tewhîdê got temamê wî teslîm bûn. Înşallah wî dewra hatî Kurd û ê Mislimanê dinê vegerin. Hevalê min, ê Fîr'ewn çima qebûl nebû? Lewra Fîr'ewn yanî spor olsun Tirk dibêjin. Spor olsun ji devê wî dertê, îş olsun. Yanî ne ku ji bo jiyanê yê. La îlahe îllallah pê emel nedikir. Fexrê Razî dibê ha di mîl'ecaba xwe da. Gelo ez we dipirsim, ez we dipirsim hûn ji bifikirin. La îlahe îllallah me ya ana. Ê ku dibê ez ummet im. Kurd dibi, Tirk dibi, Ereb dibi, Laz dibi, Çerkez dibi. Ê ku ana exlebê wî Wexta ezan didin la îlahe îllallah dibêjin, wexta nimêj dikin la îllallah dibêjin, li gorî demokrasiyê jiyan dikin. La îlahe îllallaha wana gelo benzemîşê ê Fîrewn dibi nabi? Fîrewn jî got, La îlahe îllallah pê emel nedikir. Tu derdê Wî nebû got çawa Benî Îsraîl gotî ez wisa dibêjim. Ama heyata wî de tiştek tune bû. Yunus aleyhisselam vegeriya ji qewmê xwe re Xweda gotî, ji qewmê xwe de Îslam gotiyê, qewmê xwe de la îlahe îllallah jiyan û qewl û fi'lê wî yek bû. Kurd bi vî awayê muteessir bûn. Ewliya Çeledbî divê temamî vegeriyan tarîxçî dibêjin. Dewra vegerandiyê hat ey gelê miletê me. Artik sosyalîst tiştekî nade we vir vir. Hûn hîna nabînîn kî bi kê re yê. Hûn hîna nabînin destê kê cêba kê de yê. Ê ku behsa demokrasiyê kir tev radikin. Ê ku behsa sosyalîzmê kirin tev radikirin azadiya rast. Ez nabêjim li grûba binêre wele van grûbê anê tev duzenê re ne. Ê hûn jî duzenê re nin. Em grûbekî çêkin ne bi duzenê xelqê re bi, ne kolê xelqê bi, ne bi parlamento xelqê re bi, ne ji xeyrî qanûnê Xweda qanûna çêke. La îlahe îllallah tu bêji tu bijî. Kalikê te yê Hezretî Îbrahîm wata la îlahe îllallah got tenê bû tenê. Hinkî mufesir dibên na wele Lut aleyh selam jî kêleka wî dabû. Hinkî dibêjin wele eqrebakî wî dinê hebû. Jina wî ji Sare ji pê re hebû. Yanê pir pir sê hebûna. Kalkekî deyî dinê jî hebû. Ew jî Mezopotamya Hezretî Nuh bû. Ewî carekî hevalê min carekî tenê got Hezretî Nuh aleyhisselam haşa ji huzûra we ji heywana ra got gelê heywana têkevin gemiyê got ana tofan tê baran tê Heywana tev îtaat kir, ketin hundirê gemiyê. Ama 950 car, 950 sal ji însana ra go, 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 leylen we neharen, sirren we ciharen, av sikinî Hezretî Nuh nesikinî 950 sal însana pê îman nanî. Qewlekî de heşt meriv in, qewlek dinê de 80 meriv in, ew ê kileka Cizîrê 80 gundê heştiyan ew gunda nîsbet dikin Allahu alem. Qewlekî heşt bûne, qewlekî 80 meriv bûne. Dewra vegerandinê hatiye. Gere em şiyar bin gelê hevala. Miletê me kavê paşiyê binêrin. Mabeyna 30-40 sala da du heb grûp derketin nav Kurda, her du bi hev re jî beyet kirin ji wana re. Hûn hîna nabînin. Xweda me şiyar ki. Kerem kin we godarî dikim. Xwedê ji we razî be Xwedayê Teala bi rastî te gelekî berfireh te bersiv da Mela Abdullah em hêvîdar in te hinek însan hinek beşdar hinek guhdara hilde jorê belkî pirsê wan hebin ji cenabê Seyda Baş e Seyda. bikin lê ev mînaka Yûnis silavê Xwedê lê bin û her wisa malûmê we ye ku Kurd e û ku reviya terka qewmê xwe kirin û ku qewmê min nezan e û cehil e weke vêga gelek alimê me dibêjin ev Kurd sosyalîst in û komûnîst in û nizam dawa çi dikin em terka wan dikin û em meydanê ji mustekbira ya jî ji wanê ku wan diemilîn em ji wan re dihêlin. Halbikî gerek em bibine weke Yûnis, weke Seyda Kerem kir, em wê duayê bikin, em wê eyatê bixwînin, em vegerine bal qewmê xwe ve ku em û qewmê xwe tev de bigihêne vî tiştê xwe ku Seyda Kerem kir em huriyeta me bi vî şeklî çêbibe. Mala we va. Seyda Mala Evla ku pirsê te tune bin hinek însan ya jî hinek beşdar îca hilda Wala yanî ez ê wa bêne. Her car sisê du bera pirsa Seyda bikin gelî Kurda. Gelî Kurda, gelî beşdara Seydayê Mela Eladîn erê qaskê di min got wela xwendina xwe di nav Kurda de belê xwendina rêzê ya kitêbê xwe destûra xwendina xwe got xelas kir tev di Kurdistanê de xwend lê doktoriya xwe û xwendina xwe yî bilind min ev bi ewî got yanî min got ev jî rewşa me bi vî şeklî wekî di Seyda di nav Kurda de gelek ma yanî psîkolojîk û ewa Kurda gelekî rind dizane. Fermo wan kesê ku hûn hatine Pirsê we hebin cenabê Seyda di çi warî de be? Çarçefa sayî û rûmetê bi hurmet gava were kirin Seyda amade ye ku bersiva we bide. Fermo. Gelek spas bi Xwedê ez ê tiştekî ji Seyda re bêjim. Min got Seyda ez tiştekî ji Seydayê xwe re bêjim mala te. Kerem kir. Kerem kir. Selam aleyküm. Çima ket? Ew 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 ê got birayê me Ferîd bû Ferîd bû kî bû bera Hocam dengê min dengê min tê te. Belê fermo. Belê belê tê. Dengê min tê we. Hocam. Belê belê. Selam aleyküm. İnşallah sohbeta we bi xêr û bereket inşallah. Em te dinerin yani programa te pir xweş e. Xoce, min ê pirsek sewal bikira. Fatiha Fatiha mere ji bo saxa ye yoksa ji bo miriya ye? Dukana ve xêra xwe ji me re bersiva Çawa yanî çawa veke veke yanî wextê dema ku diçe li nîkahê de dema ku li ser cenaze li teaziya de tu qala vî tiştî dike ya tu qala Fatîhê bi xwe dike. Ana em bi genel olarak bu mesela ana Fatiha bi Kurdî mesela Fatiha Kurdî ayeta pênca Derê em em divê çi em divê ya Rebî em sadece em ji te re qûl in û sadece em yardimê ji te dixwazin. Ne wer? Tamam tu şîrova wê ya eyatê ji Seyda re bêla. Pirsa te go wexta dema go mirov çe teaziya û bi vî şeklî di nav cemata û di nîkaha de û di her ewa de ev Fatiha tê xwendin go tu tişkî welê di Îslamê de Ayetek ayetek dinê jî yê Xwedê Teala dibê kî wana mirîne yanî dengê we nari miriya. Tamam. Seyda fam kir. Tamam wê bersiva te bide inşallah. Yani insanê mirî mirî mesela zaten dimre mîzana wî qapa dibe. Ne wer? Seyda selam aleykum. Deqa ke psira psira psira. Murad Murad bû navê. Seyda merhaba şter wa Seyda. Pirsa te hate fêm kirin. Bera pirseke dijî were kirin, bera pirseke dijî were kirin. Seyda kerem ke Seyda. İnsanekî mirin mana mirinê çî gurî Qur'anê mirin mîzana wî tê girtin ne xêr jêr diherin û ne gune jêr diherin ne wer. Tamam, biraya ayetek dinê dibê kî dibê îsyan re hate fêm kirin. Kayca raweste Ez ê wê alaka dinê Seyda bêjim Besvawe. derê em mere em gorî Quranê mere bimeşê daha wa mesele zelal dibe daha fere dibe. Xwedê dibê kî ji îsana re ji xebatê ji xebatê pêv tiştê tune yî. Gerê îsan bixebite. Ne wer. Pekî ji bo îsan bixebite gerê vê dunyê sax be ne wer. Ana wexta îsanî mirî mirî ew ê çawa bixebite. Ne wer. Wexta îsanê nexebite mîzana mîzana wî jî tije nabe. Çunkî sonuçta vê dunyê îsan destê xwe mîzana xwe mîzana xwe tije dike ne wer. Mesela xêr û gunehê xwe ew li dem li benda mîzana wî qey dibe. Şîrove neke şîrove neke. Xocê me di gorî çerçewa Quranê de terîma Quranê de cewaba xwe didî jî nasekinî. Ew ê ew ê ji me re çi cewabê bide inşallah. Me tiştek ji ev fêm nekir Seydayê Delalo. Evî hevalê me hin cewab dide û hin dipirse. Belê Seyda Kerem ka te tê gihîşt pirsa wî bera godar ti jî fermo bersvayî bide. Ez welam ez xulam ez viya pêş da bêjim yanî adabekî sualê jî heye. Adaba sualê çi ye? Meriv suala xwe dipirse û disekine. Kelîmekî qelle del. Hevalê me exleben edî miletê me nizanin suala çê bibêjin. Him sual dibêji, him cewab dibêji, him yoruma xwe dibêji, him xeberdana nizane ew jî nizane ew çi dibêji. Ez viya dibêjim. Ewî hevalê behsa Fatihê kir. Fatihe Quran temam Mê merkeza kitêba yê. Tewrat, Încîl, Zebûr, Suhûf xulasa wî di Quranê de yê. Temamê Quranê jî di Fatîhê de yê. Fatîhe gelek kûr e, gelek hûr e, manê wî gelek dûr e, fire yê, berfire yê. Fatîhe min heysul umûm dua yê. Hinkî ulema gotine, hinkî ulemayê ehlê sunnet Şafî, Henefî, Malîkî, Henbelî gotî wele hûn weta dikarin dua ji bo ku Fatîhe dua yê, hûn dikarin dua bixwînin. Hinga ji gotî pêxember nekiriyê em jî nakin. A Quran li ser miriya tê xwendin nayê xwendin. Ulema dîsa xeber din. Dibê eger bi duayê bixwîne, mesela piştê Quran xwend, xwe re dua dike, Allahümme ewsil misle sewabe ma qer'na ve nûre ma telewna hediyeten wasileten ila ruhi Muhammed bêje ila ruhil muslimîn bi qanata duayê hînkî ulema gotine caiz e. Ji mezahibê erbee. Hinkeş gotî na wela we en leyse lil însanî îlla ma sea piştê însan mir deftera wî tê qapatkirin em Fatîhê we Quranê jê re naxwînin. Meselekî îxtilaflî ye. Her ulema delîlê xwe tîne. Ev ya ne mewzî'ê me yî ku em ana behs dikin. Ez û Seydayê Delalo Mela Abdullahê Kurdî, Em hatin ser hev û em behsa tewhîd û xilasiya gel dikin. Meselê îxtilafî ne meselen. Derdê me ne ew e hevalê min. Hinkî ulema caîz gotine hinkî ya caîz negotiye. Ê ku dilê wî dixwaze bira bixwîne, ê ku dilê wî naxwaze bira nexwîne. Feqat viya xweş bizanbe tewhîd li ba te tune be. Tu kufrê şirkê nas nekî, wela û berayê nizanbî, beşerî sîstem û tu van kufra red nekî, hezar car fatîhe ser te bixwînî nake du quriş. Tu hezar car Quranê bixwînî jî nake du quriş. Kerem şiyar bin hevalê min. Ez serê sibê ku ene fî wadin we entum fî wadin axar. Seyda selam aleykum bi xwedê Seyda biborînin ez xeberdana we qut dikim biborînin wê rojê ez hatim bernama Seyda min jê tiştek min ê bipirsiyana û min girtin min avêtin ji ber wê min xelas nekir ez dixwazim Seyda ez te rexne dikim tu yanî tişt nabe ez dibêjim tiştek nabe hingî ku tên û bi ewka dikin tu wisa dikî tişt nabe lê belê wela tu ketî heqê min. Seyda bi Xwedê ez ê tiştê xwe bipirsim û ez dişixulim eger ev çend roj ez tême ba Seyda ez nikarim bigihîjimê eger derfet hebe misade hebe ez ê bipirsim ji Seyda. Misada we heye? Bes Mela Abdullah bê bê. bes Seydayê Mela Bêj bêj. Mela Abdullah pêşî tê me destê te bernama te ser gelek xêrê be ez her tim te temaşe dikim lê wê rojê wê rojê te pirsgirêkeka me heye tu zanî pirsgirêkeka me çawa heye yanî tiştekî ku ez tê de bawer dikim min got ez te bipirsim ka ew tişt heye tune ye. Te dî min got sala notî te dî em çûne nexweşxanê ji bo wî derzî li diranê me xin tune bû ez hatim ser rê de ew ew qehwê me yê te dî yê yê rojiyê hene lo min dî hinek hevalê min li wê derê ne min got bi xwedê bi xwedê ca yekî di doyê di heba hevalê min ez nas nakim wana nû bûn min got bi xwedê ez ji ber êşa diranê xwe mirim min got ez nikarim îdare bikim Yaw got ka were vê derê ez çûm min tiştekî nivisand bi yaziya Quranê nivisand ew yanî rastî yanî însanekî seyda bû ha. Got tê xeber diranê xwe û here malê li serê razê got Xwedê wê şifa xwe Xwedê bide. Xwedê û pêxember wekîle mala Ebdullah Xwedê wekîle di nava heftekî de ew diranê min titine perçe perçe jê dihatine xwarê nediêşiya û ew diran xelas bû êşa wê xelas bû yanî ne hewcî bû ku ez harim di emrê xwe de ez ne hewcî bû ez harime doktor tu zanî pê ve. Îca vêga tiştekî din heye pirsgirêkeka me. Hevala min yanî pîreka min pişta wê her du dîskê wê her du dîskê wê divê ku emeliyat bibe. Em dibin doktora ew dikin erê gelek ew ke gelek baş tê te dî dermanin dermanê ew kêne didinê gelek pê têşê. Îca min got ku ev mesela weke te dî weke diranê min ku ew bûyer em wisa tiştekî jê kin doktorê melek meriv gazî wan bike û bi xêra Xwedê û bi ew kê meriv tu dibê qey tiş yan kedkarî me ew bikî tu vêna dibe çareser ji me re. Erê em diçine doktor diçine ew kê lê belê doktorê melek hene em pê zanin tu zanî. Temam keko tu deqakê rawestin. Em Gelek beşdar Ka te tiştek nepirsî. Gelek Ev wala ev Allah Teala Seyda şifayê selametê bide Seyda inşallah. bi destûra we gelî beşdara gelî mêvana vanê gontêne jorê Seydayê Mela Eladîn hatiye însanekî Ca heqîqeten ehlê ilmê ye û dizane binêrin daîma win gazina ji Mela Evla dikin win ji Mela Îzedîn dikin ji Mela Mela Elî Abdullah dikin Sê me Mela destê Welî te bi dikin. xatirê te Ka eger ka baş e tu rawesta bersiv bidî rawesta. baş e. Mala Ez ka rawestim. sata te xweş. Ka rawesta vanê Ez gontêne jorê. Hûn daîma gazina dikin, hûn rexna li îslamê dikin, hûn dibê îslam zilmê li me dike, mafê me naparêze. Ev vayê alimekî îslamê fermo. Esselamun Ew aleykum. wan kesên ku Quranê bi destê xwe digirin û zilmê li we dikin, gelo îslam ev e? Aleyküm Ya selam. jî van kesê ku bi navê îslamê Aleyküm hevalbendiya selam wan dikin, ve rahmetullahi ve berekatuh. mafê îslam çiqas mafê mezlûman diparêze di vî warî de? Di vê çarçoveyê de pirsê xwe ji Seyda bikin. Yanî vanî van pirseyê Tirkê di pey re Mela Evle daîma li weşanê ye wê bersiva we bide înşallah teala. Ez dikarim pirskî bikim. Belê kerem ke. Seydayê min ez ser vê dawa Kurdiyê ez hûn çi dibêjin Seyda? Tamam mala tava. Seydayê mala mala İzzeddin tu bi xêr hatî ser çava Seyda fermo pirsê we ji cenabê Seyda hene. Mala İzzeddin. Selam aleykum rahmetullahi ve berekatu êvara we bixêr. Xweda Azze ve Celle xêra we mezin bike inşallah û Rehman. Em ê guhdarî bikin Aleyküm selam. û dûra em ê persife bidin inşallah siwalê me hebe em ê ji Seydayê Mela Eledîn re bibêjin. Xweda ji we razî be. Lêborîn dixwazim ji ber ku gelek mêvan hene em nekevine heqê wa ez dakevim tu dixwazî Mela Abdullah û tu dixwazî çawa yanî ez naxwazim têkevime heqê xelkê. Ana belê. Ez ê balê Seyda sivik bikim hema kin bersiva te bidim vêga Quran şîfa ye. Ji mumina re xwendina wê jî guhdarîkirina wê bawerkirina pê emelkirina pê Şîfa dunya û axiretê madî manewî ye. Bi niyeta şîfayê jî hûn li ser nexweşiyê xwe bixwînin înşallah Allah Teala wê şîfayê bixwe wê bidê ev yek û tedawiyê xwe bibin. Warê wat dermanê Allah Teala bi kar bênê ew jî duaka fi'lî ye. Duaka qewlî û duaka fi'lî bi hev re bikin û ev hecemat Mesela hecemat sinet sineta pêxemberê me ye tewsiye kiriye gotiye hecemat bikin. Hecemat baş e û ev zîro hene. Hinek kurmik in. Didêne ser laşê xwe. Wê xwîna pîs ji laşê însanî dimijê. Mesela desteyekî şeht e, pûç dibe, tê şê. Yanî canê yek dirajê qedehê, qedeha wî ji destê wî dikeve. Wilo destê wî pûç dibe. Yan fitiq pê re heye. Çavê wî têşê, serê wî têşê, hema ku der bêşê wan zîr, ziroa pêşeş hem zîro. Dêne ser wan devera û ji wê fitiqê re û ji wê şehtiyê re û ji wê serêşiyê re û ji wê nedîtina çava re baş e zîrwa bişuxulênin. İnşallah Allah Teala şîfayê bişêne. Kin ez hal û ji we re bêjim ana xwe wê bila seyda ji me re. Seyda ez tême destê te mala we ava Xwedê pêxember ji wan razî be Xwedê xêra we qebûl ke Allah Teala inşallah. şîfayê bişêne û qisna me efû bike. Yani cana me xeletî me xetan me kirina. Yani hengî texlî texlî însan tên êdî hinek jî diagirin hinek de dişewitin qusûrê nemêsin. Ez ez li wan ez li te nagirim min got Allah Teala şîfayê bişêne. Min got Seyda gelek ew ke wî ê têşînin min got em jî ketine wê derê lê bes ez heqê xwe helal dikim yanî. Baş e be Seyda. Ez têm destê we hemiya me re li tême destê we gelek spas bi xatirê we. Muhammed fermo pirsê te hene ji Seydayê Mala Eledîn. Wala min pirs kî kir ji Seyda nizanim êdî deng hat natê. We çi pirs kir gelo? Na me nebîst. Wala min got dawa kurdîtiyê de çi dibêje Seyda ev dawa mesele. Tamam ew hate fêmkirin. Ev karê bersivayê bide yanî ev dawa mesele partiyê bêjim partiya demê yanî çi dibêje jê re Seyda dixwazim ku jê Got tamam me got pirsa bikin şîrove nekin. Vê pirsê bikin. Gelo Îslamê, gelo Xweda, gelo Resûlê Xweda di heqê mafê însana de, qabîla de çi gotiye wê wan tişta pirs bikin û wê bersiv were dayîn înşallah teala. Delalo ez tişkî ji te pirsim. Musada Seyda hebe Musada Seyda hebe cewaba vî Muhemmedî wilo kin ez bidim. Adekayekî Muhammed mîkrofona xwe bigira. Seyda Seyda mala îro mêvanê me mala Eladîn e bera bera bêrêzîtî çê nebe bersiva bera ew bide dîsa jî di dawiyê de hûn karin şîrove xwe bêjin ema dîsa nizane. Seyda min got belkî çal. Ez dikim ez jî vê hevalê xwe re dibêjim xeyrukum Pêxember aleyhi selat weselam hedîsa wî heye xeyrukum Men dafa'a an eşîretihi ma lem ye'them. Merivê ku qewmê xwe, eşîreta xwe ji zulmê xilas ke, wî dîfa'ê bike, rêya rast nîşanê wana bide, ji zalima dûr bike, ji kafira dûr bike, azadiya dîn û dinya xilasiyê cî warê wî çêke, Pêxemberê Xweda dibê vî mêrika pir bi xêr e, malem yesem midê ku neçi rêça kufrê, midê ku gunaha neke, midê ku rêça Îslamê derneyê, midê ku rêça şerîeta Xweda derneyê. Ez viya ji hevalê xwe dipirsim. Te got dem partî dibi, partiyê dinê dibi. Yekê tek li gorê Quran û wehyê radibi rû dinê. Wata tu bê belê îtaa bike. Azadiya xwe li gorê Quranê û sunetê dixwaze yan na? Bi îtaa bike, wata li gorê Quranê nebe. Azadiya dîn û dinya tê tune be. Wisa bi dev demokrasî bin, sosyalîst bin. Wele birê min e ne pê re min îtîkada me nîne lewra Quran nahêle. Xuda nahêle. Xuda dibê welew kanu abaehum ew ebnaehum ew îxwanehum ew eşîretehum. Mêrî ku di riya rast de be. Mêrî ku zalim û zulmê neke. Ha gelek tu bi wî rabî, mêrikê baş rabî. Ewata mêrikê zalim bi, li gorê Quran û Sunnet dînî wî derdê wî Qurana Xweda nîne. Dem Partî dibi, partiyê Tirka dibin ê Kurda dibin. Em ne hevalê yekî in jî. Feqat partiya Kurda gelo li gorê Quranê yan na tu bê li gorê Quranê bi. Ê wisa gere dawa Wa Quranê ayrî ye. Çi îşê me bi demokrasiyê ketî? Serê sibê dibêjim îslam ne demokrasî ye. Demokrasî însan tapmişê însana dibe. Demokrasî ne qanûnê Xweda ye. Demokrasî fikra Arîsto Arîstatalîs e. Demokrasî ne tarîxa min e. Dijminê dînê Hezretî Îbrahîm e. Dînê me dînê Hezretî Îbrahîm e. Dînê me dînê Muhammed aleyh selatu ve selam e. Dînê me dînê Hezretî Nûh e. Dînê me dînê Hezretî Adem e. Binê me do tesbît kir gelê hevala. Hinkî Kurdê me dibêjin yanî dibêji tarîxa me da Îslam tune bû. Vê paşiyê Ereba anî kir nav me. Eva vir e. Açık dibêjim. Lewra gelê hevala tehqîqen do hinkî yazara jî nivîskara jî van tişta got. Hezretî Adem li Mekkê hatî dinyayê Li wê derê Kebe çêkirî, 98% qismê heyatê xwe li Urfayê jiyan kiriye. Ê Hezretî Adem tu lê lê bavê temamê însana yê, behsa tewhîdê dike, dîn dike, îman dike, qultiya xwe da. Pey wira bavê dudiya hat. Hezretî Nuh aleyhisselam ew jî tewhîdê li mabeyna Kurda bela kiriye Mezopotamyayê. 950 sal Hezretî Nuh li bêlga Kurda da Mezopotamya Bîladur Rafîdeynî Mezopotamyê da tewhîd gotiye. Pey wî ra bavê Sisiya Hezretî Îbrahîm li Iraqê, li Urfê, li Herranê, li Rehayê, Mezopotamyê de tewhîd gotî li hember kufr û li Nemrûd û Şeddad û wê zalimê wê çaxê. Pey wî re Hezretî Muhammed hat ew jî nesla Hezretî Îbrahîm e. Ez ji wan hevalê ku çep û rasta ra dibêjim ha demokrat e ha sosyalîst e em wata behsa Îslamê dikin koka min di milî di vî tarîxê de heye. Tu sosyalîzmê dibêjî, tu Lenîn û Mao dibêjî, mêrik li Rûsyayê li Çînê hatî dinyayê. Çi eleqayê wî tarîxa min dînê me heye? Tu demokrasî bêjî koka wî li Yunanistanê ye. Tu Lenîn Marks bêjî koka wî li Rûsyayê Lenîn Mao li li Çînê ye. Ema ez dev ji tarîxa xwe bernadim ha fêm bike. Tarîxa me a Hezretî Îbrahîm e ku li Mezopotamyayê ye. Hezretî Muhammed torinê wî ye aleyhîsselatu weselam. Hezretî Nûh li wê derê dawê gotî 950 sal. Yanî vana tarîx jî şahid e, arkologê tarîxê hene ew jî şahid in. Ta dest di Mezopotamyayê de bölga Kurda de sosyalîzm cî nagire. Demokrasî cî nagire. Lewra koka wî tune bûye. Vê paşiyê derketiye weka belxemek. Înşallah ê wenda bibe. Werin em berê xwe bidin Quranê. Belê ez zanim gelê Kurda gelek çevrê bi navê Quranê derketin li we zulmê kirin. Ewana IŞİDçî dibin, DAIŞçî dibin, Ürgütê dinê dibin bi navê Îslamê gelek zulm li Kurda kirin. Feqat Qurana pîroz, Qurana rast, wehya Xuda ne fikra wana dayê. Ew zulma ku wana li Kurda kiriyê haya me jê heye, em li hember wanan jî, em wana jî qebûl nakin. Ê em gelê xwe, miletê xwe, şebê xwe em rozgar bikin bi Quranê, em rizgar bikin bi wehyê, em rizgar bikin bi fikra Hezretî Îbrahîm, bi îtîqada Hezretî Îbrahîm, bi îtîqada Hezretî Nûh, bi îtîqada Hezretî Ademê ku bi hezarsala li Urfê jiyan kiriye. Min ji te re tarîx got hevalê min. Koka dawa min di hebûna însaniyetê de li Kurdistanê mabêna Kurda de heye. Kurd gere li gorê wehya Xuda bin, destê xwe ji Xuda neqetînin, destê xwe ji Quranê neqetînin, weka Selaheddîna di tarîxa Kurda de gelek alim çêbûnin. Em nikarin pişta xwe bidin Quranê, em nikarin berê xwe bidin sosyalîst û demokrasî û layîqlera. Em Misliman in, Misliman dijîn, Misliman dimirin. Ji ber wî dem partiya te muwafiqê Quranê be, temam qebûl e. Wata muwafiq nebe li gorê demokrasî û sosyalîzmê be, wele em qebûl nakin hevalê min, em açiq dibêjin. Bide Seyda. Allah Teala xêra xwe bike. Van biraderê Yani li ser erda Allah Teala ji pirsgirêkê me re çareserî Allah Teala Kur'an şandiya. Em de ji Kur'ana Allah Teala receta Allah Teala berdin. Em herin pey qanûnê insanekî weke xwe em bikevin em bê ew ji me çareserî ev ya bêaqilî bêedebî ya li buhara Allah Teala dibê bê bêhurmetî bêrezdarî. Weke mêvan tu mêvaneyekî bê Ihtiyaciyeke te çêbû tu ji xwediyê malê re heqe tu bêjî. Tu ji xwediyê malê re nabêjî yekî weke te ku mêvan e tu ji wî re tu dibê ka tîm ez birçî me ma çi bikim. Ya tu xwediyê mal li vê dê ji wî bixwaze. Xwediyê dinyayê kaînatê Allah Teala hazir ji me re hemû tişt pêxember û kîtab şandina ji pirsgirêkê me dinya û axiretê re çareseriya em pey vana Me dem ji va berda em çi pey qanûnê kafira yê layîqliqê û demokrasiyê dikevin. Ev partî Zarwî vî welatî ne lê çûna qanûnê kafira anîna dîsa jî dibê wan xwe ji wa bêrî bikin avane nabine çareserî. Saet xweş. Baho baho fermo sırateyê bira. Pirsê xwe. Silav û rêz şevbaş we hemiya re. Aleyküm selam. Pirsiyarek min ji Hevalê xoca wana axivî ez wî spas dikim. Newez ev ne xoce ne ev ne xoce ne mamosteyê ayînî Ya ferq nake xoce bi mamoste bi ferq nake. Pirsiyarek me kî ji we cewaba wê didime ez ê pê kêfxweş bibim. Ez ê vê sewala min sala par ji Mela Abdullah car dikir ema Mela Abdullah cewabek wan net neda min. Ez ê car di vê pirsiyarê bikim. Îro ev kafiranê li ser Hicazê ew patrîkana çûn îro beriya heftakê çû cem ê mezinê Amerîkan milyarek dolar wê bi îtifaqê bi gawir re wê bi Yahûdî re wê bi gayrî mislum re bike. Û îsanê me diherin hecazê me, hecaciyê me diherin 2000, 3000, 4000 bi perê gawir, bi ewro û bi dolarê wan derin hecaza xwe dikin, ne bi perê Siûdî û perê Tirkî jî. Sê 4000 ewro jî îro tu bihesibînî dora du sê milyar pere dikin. Veya jî der xerc dike û a din çar pênc heb kevra dê di wan bi pênc dolara divê şeytên biricimînin û kevira davên şeytên û ja yek jê dilî wî rehet nabe divê helaka pênc kevirê di jî bidime îja dikin deh dolar. Hûn ji bo vêya divên çi? Pirsa xwe bike bêbextiya neke yalan kevir ne bi pere ne. Yani di Kevir bi çi ne? Ne bi pere Seyda ne. bira bibêje Seydayê Delalo bira bibêje îşallah. Seyda bêhêle sewala xwe bikin wî Hicazê çûnij mer dibêje. Bêj bêj torba te ta çi heyî bêj torba xwe bival vala kir torba xwe vala kir. Mela Eledîn ez destê we radimisim heqê xwe helal kin ez dixwazim persîfa vî ciwamêrê hanê ez bidim ez uzrê xwe ji we dixwazim yanê divê divê me ji Mela Abdullah re berê jî salê çûnî carkî gotibû wellahî însan Wexta kî kelamek kir gerek destê xwe bide ser ujdana xwe, însanê mumîn, însanê musulman rastgot e. Ne îftiracî ne derewcî. Xweda Ezze we Celle men'a Seydayê min li viran in ne heddê min e, Xweda Ezze we Celle men'a însanê mumîn, musulman bi derewa kirî. Em giş çûnin mala Xwedê, em giş çûnin beyta Xwedê, me gişa heme heme wê ferziyeta hanê ada kirî û însanê ku îro were bibêje min qurişek seba kevera dayî îftire davêje. Ev yek. Gelo avî birayê me Eceba çiqa haya wî ji Quran û Sunnetullahê heyî. Pêxember eleyhîsselam 1447 sal berê nuha yanî 1500 sal beriya hînga di hedîsê xwe de behsa zeman kirî. Yanî îro yekcana em hing olay wuqû dibin em dibêjin gelo vî hedîsa pêxember Gelo em di wî dewrê de nin? Hin tiştê ku terî divê zînayê zêde bibe, faîzê wek vana hedîsê wiha. Birayê ezîz derkeve. Eger te hedîsek Pêxember aleyhîsselam di derheqê hecê de hecê nekin û umrê nekin te eger hedîsek anî bûrin eger em viya neynin ziman em mesûl in. Hedîsek Pêxember aleyhîsselam Xweda ezze we celle yanê ew ka hing tişta bi Pêxember aleyhîsselam dayî zanîn. Yanê heşa Xweda ezze we celle sankî vî dewra ku em tê de nizanîbû hûn radibin hûn vana dibêjin. Ê didwa ê didwa dibêjin. Heval û ji bo çi cewaba min nadin min tu ji bo çi dû dirêj dike tu li hevdû digerînî cewab. Na na bis ez cewaba birayê xwe didim. Ê didwa Badem û terbiye beno godarî ke cewaba te bidê. Mela Ebdullah deqekî salê çûnê ez çûm hecê û Musulmanê Musulman giş Xweda heca wan qebûl bike çûn hecê. Tu bixwazi tu deri tu perê xwe dike perê Emerîka tu bixwazi tu deri perê xwe dike perê wan wan zalimê Siûdî. Tu tu bixwazi tu yê bike kîjanî ew ew baxlê îstega te yî. Feqet em çûn me perê xwe kirin perê Siûdî zorlixek îlla bi dolar û bi ewka viya nini viya îftirayê birayê min. Yanî Pêxember sallallahu aleyh ve sellem divê hec bikin, umre bikin, Seyda Lûrayê Qur'ana pîrozê de divê hec bikin, umre bikin. Hûn çima îftira davêjin? Ji Xweda bitirsin. Yanî em misilman in, me îman anî, em divê me bawerî anî. Seyda heqê xwe helal kin. Sax bî niha pirsa vî camêrî Seydayê Mala Aladîn pirsa vî camêrî wiha dibêje dibêje dibê îro hakimiyeta hecê ya Kabê ya ummetê ne di destê wan însana de ya lê ew îsan jî maşe ne di destê xelkê de ne hakimiyet ne di destê misilmana de ya. Ê gava ku mirov li pêxemberê xwe dinêre pêxemberê me Ew hec dîsa di destê mişrika de bû û di hikûmraniya mişrika de bû dîsa pêxember û hevalê wî diçûn ev tişt kirin. Ev ji bo me ne mişkil e keko. Ev ji bo me ne mişkil e. Fermo ew kesê ku nû hatin mamosta fermo pirsa te hebe ji cenabê Seyda bike. Selamun aleykum Seyda Silav û rêz ji bo we teva êvara we teva bi xêr û xweşî be înşallah. Seyda mijarê we gelek alî ne, hinek pirsê min hene û hinek şîrovê min jî hene ku izna we hebe. Fermo. Pirsê xwe bike. Ez nizanim tişta ku ez texmîn dikim weka em bêjin sê çar ma hûn sê çar malan e û em ê vê dî jî em bêjin em ne malan e yan jî ne alim in. Çima îro heger alimê musulmanê musulmana em ê bêjin yan jê em ê bê alimê îro di Kurdistanê de jiyan dikin. Yekîtîka xwe çê nakin, li hevdû nacivin, bê çawa karibin. Belê. Mamoste destûra te Ebdulselam mîkrofona xwe bigire Ebdulselam. Fermo mamoste dewam bike pirsa xwe. Belê, min got çawa çima civîneka xwe çê nakin li hevdû nacivin heger got ev alimê dînê îslamê dixwazin alima miletê misilman li pey Quranê herê û li gora şert û şurûtê Quranê û sineta pêxember bimeşê çima li hevdû nacivin û em ê bêjin ji xwe re nagihine qenaetekê, nagihine ewekê hedekê ku em bêjin bê em ê bi vî miqamî, bi vê şêwazî, bi vê awayî em ê milet bi rêxistin bikin û em ê bikin li pey Quranê û li pey sineta pêxember bimeşin. Ev yek. Û ya diduwa. Ka ber Seyda bersiva vê bide ja pirs li ser ev Seyda hinekî ew dike bera bersiva vê ev pirseke xweş e li xweşiya min jî hat. Seydayê Mela Eladîn tu li vir amade ye? Belê belê godarî Seyda dikim. yanî vî camêrî got Xwedayê Teala di Qur'ana Mecîd de wiha dibêje yanî tev xwe bi benê Xweda borîsê Xweda bigirin nebine firqe firqe ji bê û neçine hîlakê. Ev însan dibêje win alim in, win mela ne, win zane ne, win li pey Qur'anê ne û win tev mesûl in, win tev wekîlê pêxember in. Win çima firqe firqe ne, win çima herkê cûde cûda ne, win çima vê eyatê ji xwe re nakine mînak, pirsa vî camêrî ev yek bersiv bide Seyda, tu pey re em ê pirsa wî dawiyê bikin. Hevalê me Xuda yardimcî wî muînî wî be rast got. Yanî qewmekî ya da ummetekî ket bin dest û nav piya, mazlûm bû, dînî wî jê hat istandin. Tarîx û çanda wî jê hat standin, greva wezîfa ulemayê wî ê ku dibe ez warisê pêxember im, gerek îtîfaqê bike, şûrayê bike, ji bo xilasiya wî gelî micadele bide, nîdalê bike li ser temamê misilmana ne ku alim tenê ha, ji hefta heta heftê Çiqa misilman henin seferberlîk çê bibe, ulemayê wî şûra bikin, ewamê û cahilê wî jî îtaet bikin, tek bi hev ra bibin weka yumrixekî, weka destekî li hember kufr û zulmê serhildankirin. Pêxemberê Xweda jî dibêje, Qur'ana Xweda serî de dibêje, Ferz li ser temamê misilmana. Cîkî kufr îşxal kir, zalûm û zulmê îşxal kir, Xwedatiya Xweda rakir, Qur'anê kir şûna deftera îlm û îrfanê rakirin, li wê derê li ser temamê alimê Îslamê ewelen li ser ewamê misilmana saniyen bibin yek, bibin cesedin wahid, li hember kufrê serhildan kin, eva wacibekî îmanî yê, vî hevalê me rast go, ama çima melê me nayê ser hevdu, evya jî bêjim, lewra heta perê Ehlê kufrê hebin heta çêleka Hindistanê û heta keşê Ermenistanê û heta seydayê Kurdistanê û heta perê Turkistanê hebin gelê me nabe yek. Ji min fêm bike. Sebebê em nabin yek mela nabin yek menfeet heye, pere heye, pûl heye, perê xwe digire xeber nade. Perê Diyanetê bereday naçin, gelek melê me hatine firotanê. Di beyînê xwe de firotînin, di mîda xwe de firotînin, kasa masa nîsa dibêjin, ji bo pera radibin rûdinên, ji bo cêba xwe tije bikin. Dibê yanî kêfa xwe dinêrim ji min re çi halê te. Hevalê min. Tarîx de jiya çêbûyê îlla însanê baş jî gere hebin. Em bi xwe rêya Şêx Seîd da danin. Wê çaxê zulm çêbû Şêx Seîd serhildan kir. Gelek yanî qarşî wî derketin. Hinkî jî alimê baş destek danê. Em jî ji wan re hez dikin. Em azadiya xwe dixwazin. Li gorê Quran û Sunnetê îtîkada me bizanbe. Ama Melê me, ez açiq dibêjim, ê ku dixwînin pirê wana venagerin, ê ku dikevin diyanetê venagerin, ê ku dibin hevalê wana venagerin, lewra serê wana di afirê de yê. Dixwin, dixwin, tirşikçîn in, ez çi bêjim, ez ewqa bêjim. Baş e. Selam aleyküm ve rahmetullah. Selam pirsa xwe di emîn ya dawî bike. Spas rehma Xwedê lê bavê te seyda te te xweş bersiv da. Bes pirsa min a duyemîn jî ez vê bêjim seyda. Îro weke ku em bêjin bi kurdiya me ji bo ku em bi gundîtî em yanî pirsa xwe bi gundîtî bikin. Te dî Dema ku em tê de jiyan dikin Seyda demeke bi rastî demeke gelekî zehmet û xedar a. Weke bi kurdiya cem me dibêjin dibê heger tu ne gur bê gurê te bixwin. Seyda bawer bike ji Xwedê bê Qur'ana ku we xwendî min jî Qur'an xwendiya û ez jî feqih bûm. Îro heger em kurd Em yan jî alema musulman em raj hemû rajna Qur'anê em li pey Qur'anê bimeşin û ji xeynî Qur'anê jî ku quweteke me ya dî nebê ev zalim û ev bêbext ev ê ku zilmê li me Kurda jî dikin û em bêjin li alema musulman jî dikin ê me hemû bidine erdê pê li pişta me bikin û heşa sima haşa û pê Qur'ana me jî bikin. Ez ji vê dibêjim baş e gereka em li gora ayet û Qur'anê em bimeşin bê heq û mafê me weke însan ji xeynî kurdîtî jî weke însan heq û mafê însanî di Qur'anê de çi ye û yê dijberî me heq û mafê wî çi ye. Heger heq û mafê min di Qur'anê de nelqay ê wî bê, gereke el hemberî. wê zulma wî derkevim û ew zulm û heqsizî û û heqê minî tê xwarin tê qesbkirin ez li hemberî wê derkevim. Îro di di dema Muhammed aleyh salatu weselam de jî belkî îro di roja me ya sedem yanî roja me ya îro de belkî ne bi şerê şûra bi şerê sîlaha ya bi şerê teyara ya bi şerê teng û topa ya lê bes wî wextî jî li gora hikmê Quranê civînê xwe çêdikirin û plan û projê xwe çêdikirin li hemberî muşrika em ê bêjin li hemberî kafira li hemberî zalimê got wî çaxî zilm li wan dikirin bi şûrê xwe û bi yekîtiya xwe li hemberî wa şer dikirin bes wa jî nedigo bes em ê li hemberî em ê bi li gora Quranê tenê bimeşin û her yekî ku hat hema em ê rajine Qur'ana xwe û em ê stûyê xwe li ber wa dirêj bikin. Şûrê wa hebûn, haspê wa hebûn, mirtalê wa hebûn, hêz û quwetê wa hebûn li hemberî muşrika ji bo ku karibin xwe biparêzin û şerê kufrê bikin. Îro jî heger em xwe bi hêz û bi quwet nekin di aliyê Qur'anê de û di aliyê yekîtiya alima de û di aliyê yekîtiya musulmana de em yekîtiya xwe çê nekin, Em nikarin şerê şerê kufrê bikin seyda. Em yanî dem demeke zehmet e bi rastî ez bêjim. Ji wê yekê êdî me ev pirsa ku me ewilî kirî pirsa min e yekemîn serê miletê me gelekî tevlî hev e. Ez dixwazim ku alimê me her kesekî xwe dest pê bike. Bila ewilî du du alim bibine sê, bibine çar, bibine pênc. Saet xweş tamam mala wava lê ez tê negihîştim mabesta we çi bû ji xeynî Quranê. Quranê xweş fêm bikira ev gotina te yê paşî ez xulam hevalê delalo seydayê delalo Xwe ez li wî jî ez jî Quran te ez jî fêm min jî dixwest em qala wê dibêjin Quranê qala wê bixwînin xeber nedin. he Yanlış e. Eva xeta e. Ez xulam îzin bidin. Quran dibê we e'iddu lehum mestata'tum min quwwe. Esrê xwe bizanbin. Misirê xwe bizanbin. Herbê bizanbin. Siyasetê bizanbin. Hev bibin yek. Mucadele bidin. Serhildan bikin. Alimê we şûra bikin. Gencê we îtaat bikin. Singê we bira vekirî bin ji kuştinê re, ji mucadelê re. Heta çep û rast behsa mucadeleyê dikin, gere ez û te bikin. Vana tev di Quranê de yî. Me got weka xwe bi Quranê ve bigire, ne got her Quranê paçî bike li malê rûnê. Ev hevalê min vî meseleyê rind nizane. Quran dibê cîhadê bike. Quran dibê qîtalê bike. Quran dibê serhildanê bike. Quran dibê şehîd bibe. Quran dibê zulmê qebûl neke. Quran dibê nebe hevalê zalima. Quran dibê dînê min mabeyna du kelîma du herfa da ye. Mabeyne laeyn. Wela terkenû îlellezîne zelemû wela tetxew. Nebin hevalê zalim û meylê nekin. Ji hedê xwe der neyên, li hember zulm û zalima serhildan bikin, tu bimirî bi şêwka şêr û mêra, tu yê şehîd bibî. Quran şehadetê ji te dixwaze, Quran cîhadê ji te dixwaze. Yanî hevalê min çawa fêm dike, ev ya min fêm kir, hûn dibên Quranê bixwînin û bibin melê duzenê û ay başi beklerim way benim emeklerim. Eva Quran fêmnekirî ye. Soruna gelê min û te em Quranê nizanin. Soruna mişkila qewmê min û te ê ummeta me jî em bê Quran jiyan dikin. Em Quranê nizanin, me Quran nexwendî, me Quran fêm nekirî, me Quran mala xwe de tetbîq nekirî, me Quran di qewmê xwe de tetbîq nekirî, ji ber wî em kole nin. Heta mêrkê çep serê çol û çiya micadele dide, gere merivê misilman micadele bide. Quran viya dibêje, Weqatîlû fî sebîlîllah. Yucahidûne fî sebîlîllah. Quranê xwe şîn bike. Te ji yaniş ji me fêm kirî hevalê min. Vî soriya te paşî, suala te paşî. Heqîqeten te meselê fêm nekiriyê. Înşallah tu yê fêm bike. Here Quranê bixwîne, Quranê fehm bike, Quranê tetbîq bike û muzakere bike da ku tu jî xwediyê dawa Quranê bi. Miletê me ji Quranê fehm nake. Dibê ji wan Qurana xwe bixwîne û yekî toqatek li te xist, dîsa berê xwe da bide qet dengê xwe neke. Ne ew e hevalê min. Kur'an ne ev e, Saeta mücadele ye. Riya Qazî Muhammed. Riya Qazî fermo pirsa te çi ye kel? Selam aleyküm Seyda Serîda we tewayê bi bi rêz silav û hurmetê xwe ji we re dibêjim. İnşallah hûn hemû baş in. Melay Îzzedîn ez ji re silav û hurmetê xwe dişînim. Ez dixwazim di gotina ji we pirs siwal bikim. Belkî dîroka wê dengê me tê we? Belê belê kerem ke. Fermi birê. Kerem ke. Aleyküm selam ser çava. Seyda Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Salatu selam ser peygamberê me bi tu alî eshabî wî. Wî irqçitî yani dayî bin nigê xwe gotî irqçitî dînê İslamê de tin em ser irqçî viya nabêjin em ser heqîqeta însanetiyê dibêjin. Îro çima di vê coğrafyayê de em bêjin bi kurtasî Kurdistana me Kurd nahêlin, dinya hemû nahêlin Kurd bibe yek û îtîfaq di nava Kurda çêbû, Kurd bibe xwedî hêz û quwet û dewlet. Ji bo çi gelo eceba vê dayê ne tiştek heye ez vê tim pirs dikim ji mela û seydayê xwe re. Tamam saet xweş malê ava. Başka biraderê di got nû hatin pirsê we fermo. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ee, Seyda ez dixwazim sual kim e, mesela ku jin e, qismî kuetê mewlûdê bixwîne ya da Qur'anê bixwîne dengê wî here mêra eva e, caiz e ne caiz e sadece ez evê yekê dixwazim ji we sual kim Xwedê ji we razî be inşallah. Tamam va pirsa ji Delalo ya jî ji Mala Abla bikin. Di pey re Mala Abla daîma va weşana ve dike di vî warî de lê îro seydayê me mamostakî me îsanekî ayînî rind dizane qala vêga camê ra got wela dinya we û axireta we Xwedayê Teala ev hediye daye we hûn ezîz bibin hûn ê çawa tê de ezîz bin di vî warî de pirsê we hebin di vî warê got xelk bi navê dîn we diemilînin, xelk bi navê netewê we diemilînin, gelo çawa hûn ê neyê emilandin, di vî warî de hûn ê çawa şiyar bibin, di vî warî de pirsê xwe bikin. Ev tiştê fiqê, meselê fiqê di pey re Seydayê Mala Evla wê bersiva we bide. Başka hediya, hediya fermo pirsê te hene? Belê Seyda Kerem ke Seydayê Mala Aladîn. Selam aleykum merhaba ji we re. Balî go Selam aleykum. Yekî xeber da. Ve aleykum selam ka rawesta bera Seyda bersiv bide Seyda Qazî qala Kurda kir mesela Kurda çima di warê netew de di warê olê de ne yek in û xelk wan bela dikin daîma wan diemilînin di vî warî de pirs kir. Ez fehm dikim Seydayê Delalo di wexta Sayspîko da wexta cetwelek avêtin, teqsîmek avêtin alema Îslamê, dewletek dan Tirka û dewletê Ereba kirin 22 heb dewlet cî war dan xelqê ji bo Kurda Li hember xaçperesta micadele dabû, serê wana de Selaheddîn hebû. Gelek nehîştin xaçperest pêş de herin, ew kula Selaheddîn dilê wana de bû. Û yek jî Mehmûdê Berzencî destê wana negirt li Kurdistanê de, destê Îngilîz de negirt. Got destê min necis dibe. Ji ber wî tu tiştek nedan Kurda. Yeka illetek sisiya heye, ew jî profesorek tarîxê heyî wî maddê ji me re anî, min wî di kitêba xwe de jî nivîsiyê. 2500 sal pêş de medeniyeta Kurdê Kaşî heye. Dixwazim tarîxa Kurda xweş bizanbin. Kurdê Kaşî Buxtenesir serê wana bû. Ewana çûn medeniyeta Yahûdiya ez Silêman textê Silêman hilweşandin. Gelek wê çaxê text û payê wana rakirin. Yahûdî anin di Mezopotamyayê de bela kirin. Özellikle di Babîlê de. Navê wan Kurda Kurdê Kaşî dibêjin. Yahûdî ji Kurda hez nakin, cî nadin wana. Lewra tarîxa wana hilweşandin. Xaçperest ji Kurda hez nakin, lewra Selaheddîn hebû. Cetwel wexta ket alema Îslamê tiştekî nedan Kurda. A siyasetek dinê hebû ku em vî ciyan nedin Kurda, sibê Kurd wana û berê xelqê berê hev bidin, bira Şerqil Ewsat Orta Doğu bi hev meşxûl bi da ku qarşê me nebin. A vê ewelen ê ku mala Kurda xira kirî yê Xerb e, Batî ye, Îngiliz e. Îngiliz û hevalê xwe nin. Sykes-Picot cedvelî pişta wî de Îngiliz û Fransiz û wesaîre Batî heye. A di vê atmosfera ana de çima ku duzenê ana naxwazin? Mêrik dibêje cî li Sûriyê çêbibe zirarê didin me Kurdê me diçin. Îran hero Kurda darda dike. Hero tu lê dinêrî kuştina Kurda li her derê mibah e û Kurd jî bi xwe jî axireta xwe jî Qur'ana xwe jî nas nake, bi wî awayî axireta wî jî tune kirine. Eqîda wî jê stendine, çanda wî jê stendine, coğrafya wî jê stendine, kultur û çanda wî jê hatî stendin, melayê wî jî hatî firotin, melayê wî nikare xeber de, şêxê wî hatî firotin, terîqetê wî hatî firotin, tana kîjan terîqetê bilind ki dibê ne kurd im. Eleqa min çi kurda heye? A ev bi vî awayî tu dijmin li cîkî dûr negere ha hevalê min. Dijmin ê ku tu dibê misilman e, ê ku tu xweş wî nas nakî esas dijmin derdorê te yê. Mêrik cî warê te naxwaze. Tu herê ser çiyayê qaf cî çêkî tê wê derê ji xira dike tu viya re bizanbe. Dijmin ne dûr e. Îranê binêre, li derdorê xwe binêre. Iraqê de bi sala dehîr kişandin ser Kurda. Saddam Husên Enfal Sûresî dixwend, di Helepçê de ti anî serê Kurda. Eynî ew birîna derdorê Kurda de yekê tek xêra Kurda naxwaze. Kurd jî xêra xwe naxwaze ha. Gerev ye jî bizanbe. Kurd Qur'ana xwe jî naxwaze, azadiya xwe ji gorê Qur'anê naxwaze. Kîjan melayê wî bi duzenê re melayê xwe ji firotî yê, hîna çavê wî li melayê yê. Çavê xwe ji melayê xwe firotî dev jê berde. Tu bi xwe alim çêke, tu zana çêke, tu bixwîne, berê xwe bide Xweda. Bê ya Rebî tu cîwar bidî min, di dinyayê de tu bidî min, axiretê de bidî min. Ez qewmekî perîşan im, azadiya xwe dixwazim. Azadiya xwe li gorê dînê te dixwazim. Ez dixwazim dinyayê de rûspî bim, li axiretê de li gorê rizaa te bijîm, herim cenneta te. Ê Kurd bi xwe ji viya naxwaze. Ez înan dikim gelê di dinyayê de ji Kurda xesîre dinya wel axîre perîşantir ez înan nakim tu qewmekî dinê heyî. Xuda me tewa şiyar ke me we şuurlî bike ez xulam. Barekallah fîkum. Xwedê ji we razî be, Xwedê îmana we kamil bike, emrê we dirêj bike. Belê Sedayê Mala Evla nizanim ew Cengiz. Selam aleyküm, merhaba. Cengiz, kabla Cengiz kerem. Ê tamam. Aleyküm selam, Hamdü selam kerem ka. Tamam. Seyda merhaba ji we re dîsa êvara û bixêr. Merhaba. Ez dixwazim ku vê belkî yanlişa min jî hebe lê dixwazim ku vê pirsê ji we bikim. Mesela min bêjin însanekî nexweş be yek sadece ji Rebê xwe dixwaze ku yek rehet bibe yek ji xwe re dua dike. Ema mesela min bêjin ji Ewropa bê li ku bê têne mesela çine ziyareta çine mişayîxa ema yek Rebê yekî li hemû deveraya. Çawa ye min Seyda? Ev der fêm û li serê min de mabû min xwest bipirsim. Hema bira Sedayê Mala Evla Bila caiz dîne ser mezela tişta naxwaze. Hevalê min neçe ser mezela ji mezela tişta nexwaze. Îman dikeve tehlîkê. Xuda heq û heqetê me we bide naskirin, neçin ser mezela tişta nexwazin. Îstîxase heqê Xwedayê ye. Îstîaze heqê Xwedayê ye. Îstîane heqê Xwedayê ye. Ji Xweda bixwaze Xweda. Mesela bê ya Rebî tu nexweşiyê me baş ke, îşê me li hev bîne. Ayriyeten re re doktor bi esbabê ku Xweda dayî te wana îstîmal. Mal bike înşallah Rabbê min şifa dişîne. Neçin ser kevir mevirê mezela tişta ji mezela nexwaze. Eva heqîqeten muxalifê dînê me yê bira kes we nexapîne. Ew tu dibê meşayîx û weliyê Xuda tu ji ku zanî weliyê Xudayî? Tu ji ba Xuda nehatî tu ji ku zanî ew welî yî? Min jî ji bo wê pirsa xwe kir yanî ji dewleta tên çi ne mesela. Yanî welew kî welî jî bê dîsa em ji wî naxwazin. Yanî welew bila yanî welî jî bê em em ji weliya naxwazin. Em ê dîrek ji Allah Teala bixwazin. İşte ji wê dibêjim yanî min jî ew fikir serê min de hebû min dixwest bipirsim malî ava. Xwedê xêra we jê binivîse. İnşallah. Cengiz. Ez gulam ejî da derêm dibe Mela Abdullah hevalê delal û ejî da derêm dibe. Seyda Erê Seyda. Barakallah fîkum. Em Seyda re hezm nekin û cezakumullahu xeyran. Xwedayê Teala Allah Teala xêra we qebûl ke Seyda. Ez gulamê we vekî min rehetsizî nedabi we. Ez dixwazim em hatin ser hev du Seydayê Mela Abdullah û Seydayê Mela Delalo. Em hatin gelê me şiyar bibin. Em li gorê Quranê şiyar bin. Qeydo ez fêm dikin em tam ji hev fêm nakin wan hevala. Xuda me şiyar kir. Selam aleykum êvar baş. Aleykum selam Seyda. Mala we baş saeta we xweş. Fermo mêvanê ezîz îca pirsa ji Mela Evla bikin. Îca hûn û Mela Evla ji hev re. Cengiz kerem ke. Selam aleykum Seyda. Me hêca siwal kir ew ewa siwala me ez dibêjim li ser Facebookê be heger li TikTokê de be na gelek sayfe hene mewlûd dixwînin, Quran dixwînin. Yanî dengê jina ku were de mese were mêra heger cemaet be heger ku a sosyal medya de be yanî ewa gune jê tê jê na yanî jin dikarin mese tiştê akîne bikin. Tamam. Vega dengê pîrekê ew jî ewret e. Weka bedena pîrek xweş vê çawa pîrek xweşikatiya xwe divê ku şanî zilamê xerîb ê ku lê têne mehlê şanî wan dengê wê xwendina Quranê jî bê û yê wek dinê jî bê ne caiz e. Kilam û strana bêje. Kilam û strana bêje dengê wê herê zilamê xerîb tê nayê. Ha çû dikanê bila tîcaretê bikê. Yanî yekî bila pirsekê bikê. Hinek pirsa ji wê bikin. Lê dema ku çû tîcaretekê dikanekê îşekî mecbûrî dîsa di binê tesetturê de gava xeber da ne nazik. Allah Teala bê wela texza'ne bil qewlî gotinê xwe wilo nazik şayîk nekin. Yanî ku pîrekê bi zilama re xeber da, bila wilo nazik nazik, şayîk şayîk ku wî bikişîne baskî xwe ve, meyla wî bikişîne ser xwe, bila bi wî miqamî xeber nede. Erê. Êdî hûn ê behsa Quranê û mewlûdê kin, lê ya dinya alem pîrek hemû bûne stranbêj. Pîrek bûne tev dengbêj. Zilam jî dengbêjiyê bike heram e gunah. Êdî pîrek hay hay. Êdî ku pîrek dengbêjiya dikin strana dibêjin yaw dinya alem beriya nav sih 40 salî yanî qey 20 heb dengbêj û stranbêjiyê pîrekê hebûn. Niha ji heft salî heta heftê salî pîrek komplî nebûne dengbêj. Yanî çi kilam û straneke nû derkeve tevekê însana belkî yanî bi hezara kilam û strana zanin lê mana Fatîheyê nizanê. Fatîheyê nizanê bixwînê. Suretê Qul Huwallahu Ehad, Qul Eûzü Felek nizanê bixwînê. Mana La ilahe illallah nizanê lê bi hezara stran û kilam şerqî yê tirkî û erebî û îngilîzî û kurmancî hemû ezbere kirine. Ev Allah Teala di vê evanê ku li pey dengbêja diçin însanê ji rê derketîne. Dengbêjê ji rê derketîne ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Tamam ev mesela bes. Erê. Xwedê ji te razî be. Ev çû. Mala te ava be. Ser çavê min. Û Muhammed. Kerem ke Muhammed. Seyday Mela Abdullah tu we te şifa girtî wek wa tu nexweş ke dengê te wa ew ki Belê. Xwedê selametiya xêrê Hinekî bide. serma girtiya. Xwedê ji we razî bê. Hinekî wilo serma girtiya. Qirkam tişî. Xwedê şifayê bide inşallah. Xwedê ji we razî bê. Erê. Tamam. Êdî Muhammed kerem ke. Muhammed deng jê nayê. Naxwe ciwan ciwanê Kobanî. Selam aleyküm Seyda Xwedê li te rehm bike inşallah. Aleyküm selam rahmetullahi berekatuh. Baş Xwedê ji razî be baş. Seyda du pirsa me hene ez kanim bikim bi îzna we. Ê kerem ke. Pirsa min e yekê dîn ji bo çi daketê ser însanetî? Tamam, baş e. Pir xweş e. Pirseke ji xwe heqa pirs werê kirin. Dîn mana qanûn û nîzam, destûr. Allah Teala çima dîn ji me re şiyandiye? Yanî em heyat û jiyana xwe em wek wê rêveber bikin. Her qebza di heyat û jiyanê de te avêt, tu weke qanûn û nîzama Allah Teala tu bavêjî. Yanî bi vê anayasayê, vê şerîatê çi dayê ber te gotiye çilo qebza xwe bavêjî tê wilo avêjî. Ji heyat û jiyana însanî de bê çi derbas bê? Xwarin, vexwarin, cil û berg û tîcaret, zewac, berdan, hejêkirin, neyartî, kîn û buxd û adizî û nefret, tê bi kê re herbê bikê, bi kê re herbê nekê, mêvandarî, xeberdan, xew, yanî kinê wê heta tê çilo herê tuwaletê bi kîjan lingî tê qebza xwe bavêjê tuwaletê, tê bi kîjan lingî tê ji tuwaletê derkevê, tê bi kîjan destî tê ava xwe vexwê, yanî kinê wê îslam eleqa xwe ji hemû qada jiyanê Yanî dînê îslamê hatiye ji bo wê. Bê çilo Allah Teala ji bedena me re xwarin û vexwarin, şînayî û geya, team û fêkî xuliqandina. Gava tu bedena xwe tu bi wan team û fêkiyê ku Allah Teala ji wê re çêkirina, tu bi wan team û fêkiya tu bedena xwe xwedî bikê, bedena te wê sihetê bîne. Bedena te nexweş nakeve. Wê di sihet û afiyetê de bê. Tî sedsalî jî bê, bedena te wê li ser xwe bê. Welew car carikna te nexweş bikeve jî, tu bi wan team û fêkî û geya û şînayî û dermanê ku Allah Teala dane te, tu wana bixwê. Wê çilo bedena te wê şîfa bînê. Ev dînê Allah Teala jî, ev dînê Allah Teala jî çareserî û dermanê hemû pirsgirêkê jiyanê ya. Jiyana me dinyayê jî xilas dike, serfiraz dike û jiyana axiretê ya ebedî cenetê jî dide me. Gava ji xeynî êdî ji xeynî dînê Allah Teala ji xeynî Îslamê dînekî dînê din jî heye, dînê kafir a. Yanî dînê ku însan a. Dîn mana qanûn, layîqliq dînek a, demokrasî dînek a, komunîzm dînek a, sosyalîzm dînek a, konfîçîzm dînek a, filatî, yehûdîtî, êzîdîtî ev jî dîn in, lê belê dînê batil in, ne dînê ku ji cem Allah Teala hatine. Gava ew taam û fêkiyê ku ji bedenê re şîfa ne tu wan nexwê. Ti herê tiştine dî tu bixwê bê çilo tê zirarê bînê. Gava ji xeyrî qanûn û nîzam Allah Teala ti herê qanûn û nîzam ne din, qanûnê A partî, B partiyê, Layîqliq û ilmanî û demokrasî û qanûnê însanekî weke xwe tu herê, dinya te jî û axireta te jî di xisarê de ye. Aha va me dibînin ev sedsala zêdetir miletê me li pey çi çi, li pey va partiyê taxûta layîqliqê û ilmanî û demokrasiyê diçin. Aha va ev hûnê dibînin ti çareserî nebû. Yaw hemû jî dibê em edaletê dixwazin, dibê em wekaviyê dixwazin, dibê em dixwazin ku ev zulm li ser me rabe. Ê lê belê diçin ne di rêya wê de, ne di receta wê de Daxwaza derman dikin. Weke yekî nexweş e, qirka min serma girtiye, edab, iltîhab girtiye, dermanê min çi ye? Ava germ e, lîmon e, şerbeteke dimsê ye, hingivî ye. Ez va bixwim, ez bê ez va naxwim, ez ê herim benzîlê bixwim, mazotê bixwim, eraqê bixwim, haşa. Ya bi benzîlê bi mazotê iltîhaba te naçe. Benzîn û mazot ya erebê ye. Eraq kulliyen zerar e. Êdî miletê me jî dibê ez ê tîme ser çavan, dibê ez ê tîme. Miletê me dibê em edaletê dixwazin. Lê edaletê ne di Qur'ana Allah Teala de digerin. Diçin edaletê di qanûnê A partî de, B partî bi komûnîzmê, sosyalîzmiyê, bi layîqliqê, bi demokrasiyê de digerin. A vayê halê wa li ber çavan. Erê. Xwedê hêl û quwetê te de bî înşallah Seyda. Amîn Pirsa min e di diyayê Seyda em Kurd Bi zorî şûr bûne misilman yaxse em bi rih û can bûne misilman. Ne kurd tenê, di dinyayê de bê çiqa misilman hene. Ti kes bi kotekî nebû misilman û ji xwe ne mumkun e jî. Û Allah Teala dibê la ji xwe bê çilo îslam li mêj û rojiyê ferz dike. Ferzeke îslamê ev e dibê la îkra fi dînî. Di dîn de îkrah tune ye. Yani ti dîn bi kotekî tu nikarî yekî bikê bê misilman. Ne misilmanetî tenê. Ya ez hej Şîraniyê dikim. Ez hej a partiyê dikim. Filan taximê sporê. Ez bê heydî were tu jî bi zorê tê hejê kê. Tu nikarî hejê bikê. Kêfa min jî rengê şîn re tê ez li xwe bikim. Ez bê îllah tu jî tê rengê şîn li xwe bikê. Tişta di dil de kes nikarî kotekî li kesî bikê. Mesela ana perê te destê te de ez karim bi zorê perê te ji te bistênim. Gava qeweta min ji ya te zêdetir bê perê te, erdê te, malê te ez karim ji te bistênim. Lê baweriya te ez nikarim ji te bistênim. Ne mimkun e. Yanî te bawer kiriye te gotiye ev tiştiyanê qenc e. Te bawerî bi vî tiştiyaniya vê ev pîs. Ez nikarim wê baweriya te mudaxele bikim. Heger qenc heger xirab. Te bawerî tiştekî qenc jî anîbê, te bawerî tiştekî xirab jî anîbê. Ez nikarim te ji wê baweriyê bizîrim. Ancak tu bi riza xwe. Êdî însanê kafir jî baweriya wa xelet e. Ji riya îslamê derketina, a di riya şeytan de ne, ji rê şaşîtiyê de ne. Yanî tu nikarî bi kotekî wa bêne ser wê baweriya îslamê. Yanî îslam wextê ku teblîx hatiye vî welatê me, teblîxa îslamê ji wan re hatiye kirin, ê ku misilman bû bi riza xwe misilman bûye û ê ku nebû jî nebûye. Havayê di vî welatê me de ji roja ewil de misilman jî hene, fille jî hene, yehûdî jî hene. Heger ku bi zorê bane gerek e ana xwe Kurd hemû misliman bane. Ma Kurd te bûne misliman? Hê Kurd a li aliyê me li Midyatê li Kerboran gundê mislimanan jî heye gundê filah jî hene. Ev hezar sal e pevre ne. Ê çima ev gund bû misliman çima ev nebû? Heger bi zorê bane gerek her du bibane misliman. Gerek hene xwe li vî welatê me filah nebane. Ê pa nebaya ev hezar sal e filah jî hene misliman jî hene. Ha nexwe ê ku misliman bû bi riza xwe misliman bû û yê ku misliman nebû jî nebû. Ser kafirtiya xwe ma. Lê belê şer bi kê re tê kirin? Ez ê werim dawa îslamê me vî welatî. Yê ku qebûl kir qebûl kir. Yê ku qebûl nekê bila nekê. Ji bo ku qebûl nekiriye em pê re herbê nakin. Çima tu misliman nabî em te re herb nakin. Got tu li ber me rabê tu bê çima tu îslamê tênê vî welatî. Tu çima îslamê teblîx dikê. Bila dînê Allah Teala newê vê erda. Ez ji bo vê ez ê bi te re şer kim. Yaw tu nabê neba. Tu nabê tu nabê misliman neba misliman. Tu kafir be ser kafirtiya xwe ba. Lê got tu min re mucadelê nekê. Ez te re mucadelê nakim. Lê xwe te got tu bê. Ez ê mucadelê kim. Îslamê newêne vî welatî. Ez ê ji bo got tu dibê newêne. Newe Îslamê nebêje. Belkî yekî dî misliman bibê. Tu dibê na newê nebêje. Ji xwe ez nabim. Û bila yekî dî jî nebê. Ji yekî dî re jî nebêje. Em ê hingî em ê herbê bikin te re. Rabbê Alemê dibê weqatîlû lezîna yuqatîlûnekum ê ku şerê we dikin hûn ê bare şer bikin. Mêze nabê ê ku misliman nebûwa. Nabê ê ku yî kafir bê li ser kafirtiya xwe bisekinê bare herbê bike. Na. Bila yî kafir bê. Em pê re herbê nakin. Lê ku wî kafirî bi me re herb kir, bi me re şer kir ji bo ku bi me re şer dike em ê pê re herbê bikin. Ne ji bo ku misliman nebûya. Na. Pêxemberê me aleyh selatû weselam wextê ku hate Medînê, dewleta Îslamê li Medînê ava kir. Qey li wê de Yehûdî nebûn? Belê. Sê qebîleyê Yehûdiya, Qeynuqî, Nedîrî û Qureyzî. Sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Vana vana ser Yehûdîtiya xwe bûn. Pêxember aleyh selatû weselam wan nekire Misliman. Heke bi zorê bibana, bi zorê mumkun mane gerek ev sê qebîleyê Yehûdiya jî Misliman bibana. Vana vana Misliman nebûn. Heta pêxe xayintî pêxember û Mislimanan re nekirin, pêxemberê me wa re herb nekir, wa ji Medînê dernexist. Ewil qebîlekê xayintî kir. Pêxemberê me wa ceza kir, wa ji Medînê derxist. Peyre qebîla duwa xayintî kir, pêxemberê me ew jî derxistin. Peyre qebîla siya xayintî kir, pêxemberê me vê neqlê ê ku rahişt bûne sîlahê tev kuştin. Heqê wan ew e. Vana tu jî dewletekê dibê, tu li hember wê dewletê xayintiyê bikî, tu di nava wê dewletê de, tu li wê dewletê xayintiyê bikî, tu di wê orgutê, wê rêxistinê de tu xayintiyê bikî, ew orgut, ew dewlet te nakujê. Belê. Îslam jî wê xayinê xwe bikujê naxwe. Her kes xayinê xwe dikujê bila Îslam xayinê xwe nekujê. Ha. Îslam bi kotekî çênebûye. Ha, ha vaya. Ma îro dewleteke Mislimane heye ku herin bi zora sîlahê xelkê bîne Misliman. Na. Ya vayê li Ewropa rojê bi milyona însan Misliman dibin. Kê sîlah kiriye serê wa de? Herin ji xwe re mêze kin. Camiyê Mislimanan li Ewropa hene. Ya millet rojê bi hezaran li her dewletekê li Almanya, Fransa bi hezaran tên Misliman dibin ya. Bi riza xwe, bi keyfa xwe. Kê sîlah kiriye serê wa de? Ne mumkun e û tu bikê serî de jî ne mumkun e. Belê, ev çû. Seyîde te digot dêwiz naçe cinetê. Ew çima dewlet got ya? Ne min gotiye. Wallah cana ve cam jî dibêjine hevalê xwe em dibêjine hevalê xwe dêwiz. Pêxemberê me gotiye dêwiz. Êdî dêwiz kî ya? Çima tu jê dibê dêwiz? Dêwiz kî ya? Çi ya? Xwedê em tam çikayê nizanin Dêwiz Allah. ew zilamê ku li ser jina xwe, keça xwe, xwe, xwe pîreka xwe nexeydê. Xîret pê re çênebê. Yanî jina wî bi zilama re derdikeve henek û tinazoka dike. Dikenê, qiyafetê rût û tazî derdikeve sikakê. Diçe dawetê, diçe bêvandariyê bi zilama re rûdinê, radibê û bi hev re direqisin, govendê dikin, fotoğrafê xwe rût û tazî derdixe ser sosyal medyayê û ev mêrik adiz nabê. Ev birayê wê, ew bavê wê, ew mêrê wê adiz nabê. Ev zilam, ew bira, ew bavî deyûz û bênamûs e. Deyûz e. Ha pêxember ji bêrê dibê deyûz bê deyûz bêhna cenetê nake. Ev çû. Saet xweş. Min ji ber xwe nikan tiştekî bêjim. Erê. Wekî dî dibê dibê em misliman dibê kurd bi zorê kine misliman. Hey kafirê kafir. Hey bêbextê bêbext. Partiyê wê siyasî bi zorê hukmê sîlahê fikrê xwe komünîstî û sosyalîstî kine serê kurda da. Yaw tu dibê ez ez tenê rêbaza min e tenê rast e. Yaw ji heq û mafê kurda re ez vê rêbaza te qebûl nakim. Heq û mafê kurda heq e. Lê ez ê bi rêya îslamî ez vê dawa kurda kim. Tu dibê na gotin ne ji partiya min bê tu xayînî tu tê min dikujî. Yaw tu çima fikrê partiya xwe tu bi zorê bi min dê qebûlkirin? Ez bê heyra bi komünîstiya te, bi sosyalîstiya te, bi partiya te heq û mafê kurda nayê. Tu dibê na gerek ji min pê ve, ji rêbaza min pê ve kes bi rêbaza min pê ve kes dawa heq û mafê kurda neke. Gava tu bikê meze tê min dikujê. Eva tu fikrê xwe, baweriya xwe, dînê xwe tu bi zorê didê miletê kurd. Miletê kurd ne komünîst û sosyalîst bû, ne kafir bû. We bi zorê we hat we êgo biya we nekir. Got heyra mafê kurda heq e. Ser çava Lê rêbaza we xelet e. Ji heq û mafê Kurdan e. Ser sera ser çava lê belê ne bi wê rêbazê. Gava wilo îhtîraz kir, rexne kir. Hemen te wî xayîn kir, te wî kuşt. Bila vana ewil ji xwe re bêjin. Gêsinê çavê xwe nabînin. Gêsinê çavê xwe de marê di paşra xwe de nabînin. Behsa kermêşa mêşa li ser hevalê xwe dikin. Belê, ev çû. Ka bila ew bahoz werê. Bila werê. Bahoz were. Bahoz kamera bir şey. Bahoz kamerayı bir şey. Bahoz dilba. Ka gelî moderatora xêra xwe mêvana bênin. Ego kamera şandin. İnşallah. Ala inna nasrallahi qarib. Divê hişyar bin. Alîkariya Allah Teala nêzîk e. Di nêz de wê Allah Teala dînê xwe temam bike inşallah. Ne belê Müslüman divê ku cîhat û xebat û berxwedanê bikin. Heta ku peyva partiyê siyasî herin wê halê we ev hal bê. Go yek çû mêvandarî ez ê meselekê bêjim. Êdî berê xanî wilo piçûk bûn û li tualet ne di hundirwa de tualet li derve bûn. Û êdî yek li malekê bû mêvan êdî sekî wa yê reş î har hebû û ev mêvanê wa jî nîvekî şêvê tualeta wî hat. Divê ku derkeve tualetê ê ji tirsa wî seyî nikarîbû derkeve. Ji tirsa seyê malê nikarîbû derkeve. Rabû mêzan dergûşa zarokî wa nûçêbûyî dergûşeke zarokî dergûşê de bû. Hema li wê derê zarok ji dergûşê derxist û tualeta xwe dergûşê de kir. Û zarok dîsa danî ciyê wî û pêçek girê da. Ê de zarok di nav wê tualeta wî mezinî de. Hedana wî nat qîrqîrê wî serê sibê diya wî pê ve çû dergûş vekir pêçek vekir Ay lo çi bibînê? Got pa pûkê min ecêbê halo min nedîtina. Hê ecêbê halo yanî got zarok vê tuwaletê bikin, zarokê dergûşê şîra de vê tuwaletê bikin min ecêbê halo nedîtina. Mêvan rabû ji xatûna malê ra got wela heta ev seyê we îhar li ber deriyê we bê hûn ê gelek ecêbê halo bînin. Yanî gelek cara mêvan wê werin ji tirsa wî seyînkan derkevin Wê halo wê dergûşa zaroka we da tê gelek ecêbê halo tê bînê. Êdî bi xwedê heta ku ev partiyê wê siyasî ê layîqliq û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê heta li ber deriyê we bin hûn li ber deriyê wa bin. Hûn herin rihê xwe, canê xwe, malê xwe, perê xwe hûn ji wan re fida bikin, hûn di xizmeta wa de bin, hûn koletiyê ji wan re bikin û hê hûn ê gelek ecêba bînin hê ev ne tiştek e. Ev zulma ku hatî serê me hê ev ne tiştek e. Heger em tobe nekin wê xirabtir ê serê me. Lê em jî weke qewmê Yûnis pêxember ê qewmê Nînovayê em tobe bikin înşallah wê Allah Teala li me werê rehmê. Selamun aleyküm. Siyasî bûne Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Bûne bela serê millet. Her yekî wek şeklekî dixapê. Aleyküm İnterneta min nakşîne Seyda Sûriyakî min ew we sewal kir. Selam. Aleyküm selam. Araf. Maşallah. Seyda me mesela keçikê dixwaze divê dere Fatihê wê çaxê Fatihê dixwîne dîn kî were tune. Ya xêra xwendina Qur'anê ji miriya re diçe. Tu dixwazê bixwîne, tu dixwazê nexwîne. Tu bê ez naxwînim, nexwînim. Û tu bê ez ê xwînim xêr jê re çê bixwîne. Em nebê yanî çima tu dixwînî naçe. Waz nabê çima tu naxwînî jî. Xêra xwendina Qur'anê dikarê bidê miriya. Erê. Seyda mirî ne mesela tu her qîskê bixwaze divê em dere Fatihê mesela derwa Fatihê dixwînin. Ya mana Fatihê çi ya? Yani yani wextê gava go gava go tahara ji bê xatirê te Fatihekê bixwîne û dawiya wê xwestinê de wilo baş e ya te bi sazekî ya jî bi çîrokekê ya jî bi dîlokekê bi tembûrekê te xelas ke kîjan baş e li gora te? Ha wextê got bê wela ev şertê îslamî ye û bi navê îslamê bi wê gayê na tişkî wilo di îslamê tune bes yanî gava got te Ez jî jinê wa xwest dibêm ha. ha gava te jinê xwest û we li hev kir û her tişt xelas bû bedêla got vî tiştê qenc û vê xwendina ha vê kelamê qedîm tu bêje van tiştê dibêje vê bêje çi pê ve heye? Belê. Kete Araf hilde Yani û ya her îşê qenc yani tu tê de bereketa Qur'anê heye tu bismillahî bêjê tu Qur'anê bixwînê xêr û bereket tê de çêdibê. Û tê got tu bi dahol û zirnê û kilamê fehş dibêjê tu xêr û bereket tê de namînê. Seyda min fehm kir mala we ava. Erê ev çû. Tu newestiya? Na wala newestiya ma. E tamam na xwe em Êra berdewam got bi. ana zanê got xewa min newê Aha. û tu nexweşîne min nebin ez dixwazim hal û 24 saeta ez li ser va weşana ez îslamê bêjim. Xwedê şefa xêrê ji der bişêne Seyîda inşallah. Ya Xwedê ji wan razî be. Yani Ama weke e, masî di nav alîkariya avê de. Vê çilo masî di nav avê de bêhna wî teng nabe. Ez jî weke masî kîme wezîfa min ku ez îslamê bêjim. Ama ez we'za bikim. Ez îslamê teblîx bikim bi vê kufrê re ez mücadelê bikim. Erê masî bê çilo ji avê aciz nabe. Ez jî ji teblîxatê elhamdulillah ez aciz nabim lê tu dî cana zêdê qeweta însanî. Ew Ev jî cîhat e, derîkî cîhat e baş e. Ama e, alîkariya dilbirîn ji bîr neke. Belê Allah Teala xêra wa va moderatora tev de qebûl bike ew jî serê xwe têşênin. Cadi selam aleykum seyda. Perdê ez xuya tu lê tu perdê de Allah Teala xêra wa qebûl ke ew jî xizmetê dike moderatorê me tev de. Aleyküm selam. Seyda ez beriyan ha duhmadî tevlî bûbûm ez jê derxistim yan jî jê dereketim nizam çawa çêbû. Me got da rêj hineke nû re vebê. Belê saet xweş. Kursê wan neman bila herin deqin hineke nû werin. Belê rehma Xwedê lê bavê we pirsna min e dî jî hene Seyda. Çawa bêjim duhmadî xortekî ji te pirsî ser mesela dînê Îslamê dema ku dînê Îslamî derketî ev miletê ku bûyî musulman heke welew Kurd bê û Tirk bê û Ereb bê em ê ferq bikin yanî bi bi zorê bû musulman yan jê bi riza xwe musulmanetî fêhm kir û jê em bêjin jê etkî girt û bû musulman te bes te cewaba wî te ji xwe te dîte da te got bi zorê min hûn nikarî dînê xwe bi kesî bidê qebûlkirin. Yan jî wî ser dînê wî biqulibênê. Ev rast e, te got hezarê sala ye te mînaka em bêjin em bêjin Suryanî yan jî em ê bêjin Cihû ya jî Yahûdiyê di welatê me de îro em bêjin Tor Ebdînê mes em bêjin dora Midyatê û Misêbînê û em ê bêjin Hezexê jiyan kirin gundê Filaha hena Rast e bi hezarê sala ye em bi hevdû re jiyan dikin. Heger weke te gotî ku bi zorê bana Hemû tişt bi îşê şûr û bi zilmê û zorê gotibane divê hûn musulman bibin bawer ke ne mumkun e yê wa ji musulman kin yan jê yê ji wî welatî revîbane û berdabane û ew welat terkibane çûbana. Ev rastîka xwe heye. Lê bes seyda di roja me ya îro de Weke ku tu jî zanê gelek gundê me. Suryaniya û Êzidiya em ê bêjin di va 40 50 salê dawî de 60 salê dawî de bi rastî welatê xwe berdan û gundê xwe berdan ew dengê telefona camêrekî kamera xwe vekirî hiştiya. Belê yanî weke min gotî welatê xwe berdan û gundê xwe terk kirin yê got di metrepolê Tirka re derketin û yê di Ewropa re derketin. Seyda ez dibêjim tehdek li va insana bû. Rast e ne ji dînê me bûn weke Êzîdiya weke em ê bêjin Suryaniya. Miletê me miletekî nezan bû, belkî ser navê dîn dilê xwe de xwe dîndar didîtin û ew kafir didîtin û ew ne ser riya dînê îslamê didîtin, bi rastî zilm li wan dihate kirin Seyda. Ji bo ku çe îro ez di wê qenaetê de me Seydakê weke te yan jî weke Seydayê Mala Delalo wilo naçê yekî zane bê ji dînê îslanê îslamê fêhm bike dadê û zilmê li gundekî cîranê xwe nake nabe îlekî an tê misilman bibe û an jê divê tu vî welatî terk bike ez ê te bikujim. Lê ê weke min em bêjin ez ser xwe bêjim cahilê weke min ku min nexwendibe û hema min gotibe ez misilman im û tiştekî ne ji Quranê ne ji misilmanê ne ji tarîxa pêxember û heta roja me ya îro dînê îslamê çawa hatiye di bin çi şert û şirûta re derbas bûya û ser navê îslam ez ram herim ilekî an tê misilman bê an ez ê te bikujim an tu misilman nebê ez ê malê te bixwim an tu misilman nebê ez ê vê tadîl te kim yanî tade bi vî miqamî di riya cahila de cahilê bi navê misilman misilmanetiyê zilmî li Êzîdiya û em ê bêjin li Suryaniyê welatê me hate kirin mixabin. Bawer dikim ev saeta te xweş mamoste tu jî torî ya. Tamam îdî îdî em çi bikin yanî îdî sûncê îslamê di vir de çi ye yanî? Seyda Na Seyda izna te hebe Seyda kusura me efû bike. Na ez nabêjim na na Seyda ez ne ez nedibêjim sûcê îslamê di vir de heye. Ew îdî şerekî eleqa me û îslamê peve nîne. Na Seyda na. Tenê yanî yanî kano ew tenê mexdûr bûne. Na na Seyda. Tamam zulm hatiye kirin cahnekî zulm hatiye bê. Seyda eleqa me ji vê Seyda te eleqê vê bi îslamê re nîne. Seyda eleqê vê bi îslamê re nîne. Müsaade bike Seyda. Mamosta. Seyda yek deqa yek yek deqa tenê. Bes bes. Meselo. Tu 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 konferansekê diyam ne siwana. Ya tu konferansan didî. Niha niha ev penaberiya ku Êzîdî û fila gundê xwe terikandin bê çiqa wan terika misilmana jî terikand ev siyas Li wa qismê bê sûcî sebebî dem çi bikin yanî yanî min gotiye çap min gotiye erê qenc kirin. Ev siyaseta dewletê yanî we fila û Yehûdî we û Êzîdî hema hengî ji vî 40 50 salî ve vê partî hema wilo kirin û kirin Musulmanê me ser Musulmana nayêşin çi ser Êzîdiya têşin. Me negotiye li zulmê li Êzîdiya bike. Me negotiye li fila bike. Lê yanî me hema zulm li fila tenê bû. Zulm li Musulmana jî bû. Lê behsa hinekî behsa giriyê Musulmana jî bikin. Behsa zulma li Musulmana. Me negotiye zulm li wan jî nehatiye kirin. Lê wan hasil. Ya tu zehmet dûrdirêj dike yanî. Ne suala. Bê sualekê. Az neke way doktor hat wê dîsa te re şer bike ha. Doktor Niha deqekê kima tu kima tu li xwe adis dikê Seydayê. Doktor doktor tu bixêr hatî. Rehma Xwedê li dê û bavê te. Kekê Arîf tu bixêr hatî. Genelperiya Bêja pala hela pala kuro. Mela Abdullah qurbana çavê te. Bêje bê Osmanliya wilo kir û xilas. Ma çima ma Misilmana wilo kir. Ew ya ev siyaseta Na ne Osmaniye, na ne Osmaniye wilo kir. Rejîma Kemalîzmê. Rejîma Kemalîzmê ev firman filah anî. Erê. Rejîma Atatürk wilo kir. Kardeşim çima İslamê kiriye? De haydi Ya wala hasili kelam yani kaenno zulm. Haydi bi xatirê we haydi. Bûye. Mala ta baş e. Gotina te jî xweş bû. Erê. Ne goz hevalê Osmanî ye ma. Ya Osmanî dî hezar qatî ji vê rejîma nayê. Ev 40 sal ev 30 sal. Demokrata Kemalizmê çêtir e. Ne goz vê salê dawiyê Osmanî ya ji xwe jî tune ser ya kafira. Lê îdî bi hatina Kemalizmê yekcarî dî xirab bû. Erê. Esselamu aleykum Seydayê min. Aleyküm selam. Seydayê min ez dikarim sorîkî bipirsim ku müsait bî. Ê belê kerem. Seydayê min wextê ku meriv li mêj dike meriv. Em bêjin ettehiyatê dixwîne meriv dîsa bixwîne ew ka wî heye tine seydayê min. Ya ya farz careke tenê tê xwînî û xilas. Yani tu bexê di cara xwînim xêrtir e ne xêrtir e. Tu careke tenê xwînî. Yani meriv bixwîne ew ka mebesta dere qebûlê ne wisa. Ya careke ya farz careke. E carkê. Zêdetir bixwînî ne xêr e. Belê. Ya farz careke tê xwînî lê haka bê hemdî xwe te xweşbîra kir û te cara duwa siya te xwend mêja te pê betal nabê. Ez destê te ramîsim seydayê min şeva te bîne xweş. Çama. Ê. Selam aleyküm Seyda Delal. Ev ê dinê. Seyda em carekê min li vîdeo ket min carekê li vîdeo kete meyza. Dengê min tê. Te go go niza çend hezar Kurd qurbana pêxember bê. Zaten qurbana pêxember çima te negidî tevlî nekirin me ew mereq kir. Heta yek Îraqî cewaba te da got çima tu behsa Kurdistanî û Kurda dikê. Ma Kurd tenê Misliman in. Em hemû qurbana pêxember in. Çima te behsa Kurda tenê kir min meraqa wê kir. Tamam. Tamam. Vêga ew bernama me em ê di weşana zindî de bûn. We tê gotî di wir de bane mesele çi bû? Mesele çilo vebû? Mesela hingî tê fêm bikê. Nego yanî hema wilo ji ber xwe de min vîdeo çê kir min got bila kurd. Yanî gava min hema bila min gotibê kurd îdî yanî yanî tirk bila ne qurban bin. Na mesela wilo îca hat wilo îcab kir mesela hate ser Kurda û Kurdistanê nizam got çi heyra min got bila Kurdistan û Kurd bi milyona Kurd û Kurdistan em hemû ez fidayê pêxember bin aleyhissalatu vesselam. Dünya te bila fidayê riya pêxember be aleyhissalatu vesselam. Yani mesela Pêxember bi qurbana 80 milyon Kurd bi. Ew pêxemberê Ereb Kafirê kafir. Wî kafirî bes bêne. Kafirê kafir. Kafirê kafir. Bisekin wî kafirî. Ha. Ev jî kafirekî ji wa kafirê wey welatparêz e. Ew ê got ez ez ê Kurdistanê ya vakim û virra. Ew jî kafirek ji wa kafire ye. Kafirek ji wa kafirê ku divê ez ê Kurdistanê kanî Kurdistan. Ka we çi kir? 40 salî de we çi kir? Ka Kurdistan? Ha. We dînê xwe jî hûn ji dîn jî derketin û we dinya jî. We ne Kurdistan ava kir û we ne dîn. Ev ê partî we ji dînê we jî kir we ji dinya we jî kir. Vê partiyê ser navê welat û Kurdistanê we ji dînê we jî dûr kir û we ji welatê we jî dûr kir. Ka welat? Çi welat ji we re anî? Hûn dinya û axiretê de hûn ev xisarê de ne. Kafirê kafir. Pîsekê pîsek. Ji zalim û kafirê weke we re her bijî cehennem. Elhamdulillah got ceheneme heye. Ancak cehennem ji heqî we werê. Ancak hûn ji cehennemê fêm bikin. Hûn ji gotin motina hûn fêm nakin. Kafirê kafir. Haydî mesele çi bû? Mesele hate ser wê me got. Dünya tev diriya pêxember de aleyhissalatu vesselam diriya İslamê de. Ma dünya ne dünyaya Allah. Allah Teala. E gereka dünya Allah Teala em diriya dini Allah Teala de fida bikin. Dünyaya Allah Teala Em diriya pêxemberê Allah Teala de em fida bikin. Çima hûn diçin ew mal û milk û bedena ku Allah Teala daye te tu wê bedenê diriya Allah Teala de tu fida nakî tu çê diriya kafirekî weke xwe de tu diriya kafirekî de tu fida dikî. Ya wan e malê min hebê bila malê min diriya min de bê. Ez nexweş ketim malê min tev gerek li min wenê xerç kirin. Ma malê min ji çi ne? Mal malê min e gere malê min min wenê mesref kirin. Xwana min nebê, cilê min nebê, textor, tedawî. Malê min diriya min de. Me min gotiye were malê xwe diriya min de fida bike na. Malê min e. Em jî dibêjin erda Allah Teala mexlûq mexlûqê Allah Teala na diriya Allah Teala de fila fida bê. Ma ew beden, ew rih mayê te ya. Ya Allah Teala Dünya tev dir qurbanê riya Pêxember bi aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo dînê Allah Teala dev ji welatê xwe berda. Ji Mekkeyê derket. Çû Medînê. 13 sala îşkence stand. Wî sehabiyê xwe. Sê sala embargo. Pelê dara dixwarin, pel. Qalûşê dara dixwarin. Sehabiyên pêxember aleyhissalatu vesselam cane goştê kelaşa jî bi dest wan nediket. Got me pelê dara dixwarin. Eynî weke pez me pel dixwarin. Me pel hûr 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 dikirin, me pel dixwarin. Got eynî weke pez me jî mişkul. Yanî wilo mişkul. Me dikir. Ji bo dînê Allah Teala dev ji welatê xwe qera. Piştî ku ji Medînê hicret an dewlet ava kirin, piştî heşt sala neh sala Allah Teala ew Mekkeha ku jê derketibûn carekê dî Mekkeh da wa û dewlet jî dînê Îslamê jî da wa û bajarê wa welatê wa jî da wa. Piştî deh salî dinê Allah Teala împaratora Romayê û Farsê tev ji wa re kire bindest. Împarator Rom dunya alem Allah Teala kire bin hakimiyeta Îslamê de. Mêzine dev ji dev ji welatê xwe berdan ji bo wî dîn gava tu li pey dîn herê wê dîn welatê te jî bênê wê dunyayê te bî jî ji te re fetih bike wê axireta te jî. Te ji bo wî dîn te dev ji welat berda wê welat pê re werê. Lê we ji bo wî welat we dîn berda ne welat hat ne dîn hat. Hûn dunya û axiret hûn xisirî. Seyda bêhna te bila fere bê Seyda. Bêhna min a feraha. Ew kafirê wilo go derkevin li hember eşidau alel kufarî. Allah Teala dibê li hember kafira dibê ku muhît dijwar bê. Çênabê wilo nermik nermik nazik nazik. Li hember kafira ez ez dijwar im. Sahabiyên Pêxember aleyhisselam goya Resulê Xudê bavê min û diya min fidayî te bê. İzzetin. Diçin xwe û bavê xwe û diya xwe û dinya alemê hûn fidayê tağutekî însanekî weke xwe kafirekî partiya xwe ya siyasî hûn fidayê wî dikin. Ê min ez fidayê Rabbê xwe dikim. Kê beden daye min ez ê wê bedenê diriya Allah de fida kim. Çima ez ê herim diriya însanekî weke xwe de fida bikim. Kayî bêjim. Allahümme salli ala Muhammed. Selam aleyküm. Ha bêjim. Aleyküm selam. Seyda müsaade te hebe çend kelime biştalim. Bêjim. Seyda Xwedê mesela em riya te gelkî memnûn in Xwedê riya te her zaman ferah bikî inşallah. Xwedê yardımcı te be maşallah. Em şika te memnûn ji muhabbeta te û ji civata te hem tiştê te em memnûn maşallah. Ez vê dibêjim Seyda yanî di nav nav kurmanca de gelek telî tişt bêjim hal tişt bêjim îsanî pîs gelek nav kurmanca de hene. Heta ku evê pîs û ev filhê pîs bênamûs di nav kurda dibin birincî zî de kurd nakin deverkê. Ew jî zanin. Û di ser riya pêxemberê me salatu selam ku de dewam nekin di ser riya wî na dewam çikî nekin zaten nakin ti deverê. Heta însan li pey qanûna Allah Teala neçê dinyaya wî jî wê ezab dibe û axireta wî ebedî cehenemê dibe. Aynî wilo Seyda. Komünîzm. Divê İslam dînê Ereba ye. Wa komünîzm we ji ku dê anî? Wa komünîzm we ne ji Rûsya û Çînê anî? Sosyalîzm. Lenîn ji ku dê bû? Mao ji ku dê bû? Û çi komünîzm we ji nav Rûsya û Çînê anî? Çi eleqa Kurda pê ve heye? Vêce ev pîstik jî kete nav Dînê Kurda. İslamê ji bavê me Adem. Seyda Bavê ev me pîstik jî Adem kete ve nav İslam Kurda heye. wana nav Kurda jî xera dikin. Ev pîstikê halo. Hem navê wan xulamî dikin û hem dînê wan çî dikin. Ya Rûsya dev ji komünîzmiya xwe berda. Rûsya, Lenîn li Rûsya bi milyona millet kuşt. Rûsya dev ji komünîzmiyê berda. Tiştek jê fêm nekir dunya. Komünîzm çû, pûç derket. Û ji xwe wê pûç jî bê. Ya kafira dev ji komünîzmiya xwe berda. Tiştek jê fêm nekirin. Kurmancê me yê nû nû diçin. Weke yek tişta ku kêrî wê nayê tabê jê çopê kitik û sed çin nav çopa digerin. Ya kêrî î baş van kêrî xwediyê malê hatiban ne tabê. Kafira komünîzm avêt hê ji nû diçin weke sa li nav çoplika kafira li komünîzmiya wa digerin. Ya kafira dev ji komünîzmê berda ya. Hê ji nû kurmancê me çûn bi komünîzmê sosyalîzmiyê girtin. Çi ehmeq in ya. Weke dewaran e. Allah Teala dibê kafir weke heywanan e, weke dewaran e. Ji dewaran jî bêtir ya xwe winda Ya kiriye. qurbana heywana bi seyda avîstanê wilo. Qurbana qurbana Heywan ji wa çêtir e. heywana bi nevistanê. Ê kerem ka. Ka Heywan ji ya wa çêtir e. mêvanê meydinê bila xeber bidî ez ê weşanê girim. Lanet li Saet hoş kafira seyda. bê. Şeva te minê xweş inşallah. Aleyküm selam serçava. Selam aleyküm Seyda Delal. Aleyküm selam. Ew pirştekir wî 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 weke cehelekî ew xebereke ne baş got. Ne xweşik iştexilî ew Xwedê jê razî bê ew ew piçikî û ceheletî kiribî. Kafir bû. Mitanê kafir pîs in zalim in. Em nikarin bêjin em me nexwendî em nikarin wilo bê kafir mafir em dê tu çêtir zanî. Zanim. Dê de min jî Tu zanî ez min jî zanim. merak kir. Min got mala abla çima Mesela hingî behsa Kurda tenê kir em ne misliman mesele ez wilo çiqas hate ser. Seyda em Mesela çiqas dîqete ew min Bes Kurda merda neydi mesela ew ew di weşaneke zindî de ev ştegalî derbas bû ev ştegalîya min nate qeydkirin. Êdî peyre wî Seydayê me kafirî çû vîdeo Seydayê çêkir me got kerem got Seydayê Mala me Abdullah Kurdî gotiya Kurdistan û hezar Kurdistan fidayê pêxember bin. Lê gotina min di weşana zindî de bela nekiribû. Min got erê êdî rabû min jî vîdeo çêkir min got erê. A Seydayê min a Min got tu na çêtir hezar zan tizam Kurdistan milyon Kurdistan û Tirkistan û dinya sihê fidayê pêxember bin aleyhissalatu vesselam. Ê tabî. Çima hûn fidayê kafirekî dikin, çima hûn fidayê pêxemberê Allah Teala nakin? Ya tu fedî nakî. Tu ser erda Allah Teala de wî tu çêkiriye, tu ava wî dibexwî, tu xwarina wî dixwî, tu oksîjena wî distênî û tu çê tu xwe fidayî pêxemberê Allah Teala, riya Allah Teala nakî, tu xwe çê fidayî kafirekî dikî. Ma nexwe cezayê te ne cehennemê, nexwe cezayê te çi ye? Kafirê kafir. Tamam. Seydayê me wilo hinek Ay wilo cahil dibêje te belkî go fêhm go nakin. mesela çima mesela hana yekî ne textor bê karê bê wala ev nexweşî bi te re heye yan ev nexweşî heye nîne na textor zanê wê xwîna wî tehlîl kê li filîmê wî MR ultrason bê çiye tomografî wê mêzênê ez û tu ne textor in em çi qal wa tehlîl mehlîla mêzênê jî li wa filîma ka nexweşiya wî çiye ez û tu jê fêm nakin lê textor zanê wê zanibê ev jî nexweş e ne nexweş e nexweşiya wî çi ye giran e sivik e çilo zanê îdî kî kafir e kî misliman e hûn nizanin ez zanim avayê laboratuar avayê laboratuara Quran û hedîs ez li laboratuarê dimêzênim ev Quran kafir e û misliman e ji min re tarîf dike divê ku hal û hal û hal û hal û bike ew kafir e yê ku wiha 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 be ew misliman e li vê laboratuarê mêzêne Seydayê me kafir û Seydayê misliman me tê jin nas bike Kesê ku Seydayê me dînê jê İslamê pirs dîn qebûl neke, herê dînekî dî qanûn û nîzameke din ji xwe re qebûl bike ew kafir e. Xilas. Kesê ku henek û tinazê xwe bi İslamê, pêxemberê İslamê bike, bi şîar û sembolê İslamê bike kafir e. Xilas. Dudo, dudo çar dike. Ma ana ku tu di dewletekê de bî, tu sembolê wê dewletê, beyreq û sembol û nîşaneyê wê dewletê, mektebê wê bin, eskerê wê bin, polîsê wê bin, mehkemê wê bin, got tu hema rexne kî, tev ji heqaretê berde rexne kî tu lê bikî, ew dewlet te nake neyarê xwe, divê tu xayîn î, tu çima heqaretê li dewleta min û şîar û sembolê min dikî ne wilo? Te gaw tê xebera bêjî dînê me, min di dayika te gaw begê qertmînî, kurê qehpê, kurê bênamûsa, me qala dînê te kiriye. Tamam. Ev zarok jî zanê gava yek heqaretê li li beyreqa dewletekê bike ew dewlet dibêje dibê wela xayînê min e newlo. Ê İslam jî gava yek heqaretê lê bike eva min zanê got çi ya neyarê İslamê ya. Gava te heqaret li İslamê kir manaya wê çi tu bûyî neyarê İslamê. Gava te heqaret li a dewletê bayraqa wê kir, her zarok jî fêm dike ku tu ji wê dewletê aciz î. Însanê ku heqaretê li Îslamê bike mane ku ji Îslamê aciz a, însanê ku ji Îslamê aciz bê bû kafir. Dudo, dudo çar dike. Taximê te sîporê. Ez li bayraqa wî heqaretê bikim. Tu yê nizanibî ku ez ji wî sîporê aciz im, ji wî taximî belê. Hîna we gava te heqaret li dînê min jî kir ez ê zanim ku tu kafir î. Ava xilas. Kafir aşkere ne yani xwe aşkere dikin. Seyday meselen qonûn na beyreqa beyreq ya me tev de tev de vatandaş tev de Müslüman birayê hevin. Mo bêjim ho kerê bêjin sanê beyreqa İslamê beyreqa İslamê pê ya min or nekan ya min dîsa te fêm nekir ha. Tamam fêm kir fêm kir. Hani mo kerê bêjin. Ya te fêm nekir. Seyday me kirbana te bişte qanî nekir. Tam sade bika. Te fêm nekir jî min. Mezin ava te fêm nekir. Te di weşanê de te ji min fêm nekir. Te got beyreq ya me teva. Te got sorna me ne beyreq beyreq ya me teva. Mezina tir li ku das li ku ez bê çi tu dibê çi. Min or nekanî. Ane gava tu li beyreqa dewletekê tu heqaret bikî. Nayê wê manayê gotin neyarê wê dewletê. Yani her kesê fêm kê ji te got neyarê wê dewletê. Ne wilo. Ka niha kesî neynin gelê moderatora. Mêvana newêne. Ana moyê çilo zanibê gotin neyarê dewletekê. Baba tu heqaret li dewleta beyreqa wê nîşan û sembolê wê kirin. Ez ê zanim got ji wê partî ji wê dewletê te adizî. Negot bê adiz neba. Ji xwe ji va dewleta teva adiz ba. Ji va partiyê siyasî teva adiz bibe. Lewra tev taxût in. Tev neyarê dînê îslamê ne divê ku em ji wan adiz bibin. Misliman çênabî ku keyfa xwe ji partiyekê ji va partiya re bênê. Çênabî. Ey mislimano, tu daz misliman im ser çava. Tu keyfa xwe ji va partiya re bênê, mislimanetiya te çi? Divê ku keyfa te ji va partiya re nebê. Hem ev partî û hem îslam bi hev re çênabe. Ya te ji partiya ya te ji îslamê. Her du bi hev re çênabe. Hem ez a partî me, hem ez misliman im. Her du bi hev re çênabe. Tu ne misliman î tu tu bûyî hevalê wê partiya kafir. Û hemû partî jî kafir in, taxût in, layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Min ornek anî. Min got bê çawa yek heqaretê li beyreqa dewletekê bikê. Mana wê ew e, yanî neyarê wê dewletê ye, ji wê dewletê hez nake. Însanê ku neyartî û heqaretê li beyreqa îslamê yanî sembolê îslamê, şîarê îslamê, ehkam û qanûnê îslamê bike, ew jî mana wê ew a neyarê îslamê, kafir a. Xilas, du do do çar dikî. Mezin ji min fêm nakirî. Vayê li cem min e. Ez ê li cem wî diştexlim fêm nekiriya. Êdî vîdyoa min e sê sal berê wê çilo fêm kî. Û dîsa ew dengê min ê hingî canlı yayınê de xwezî ez ê canlı yayına yekî de bûm. Seyda selam Canlı yayın neya min bû. Selam aleykum Seyda. Seyda Ez ê canlı yayına yekî dinê bû. Ez agir agir yê bani Seyda. Derketim. Kerem ka. Seyda niha besa. yani Ez ê mesela weşanê ez ê girim. em ez ez partî hez nekim mesela. Mes niha got mesela hizbeke İslamî hebe got ez vê hizbê İslamî rabim. û ew jî belkî şerîetê dûre tebiq neke hel va jî gunê got ez pê rabim lê ne gunê. İslamî ha hizb İslamî ye. Belê tamam. Ana got bi rastî jî Ana hîzbeke îslamê kengî wê bê hîzba îslamê? Şertê ku ne diva dewleta ilmanî layiqli komûnîst, sosyalîst û demokrat de bê. Ha hingê hîzba îslamê ye. Hîzba îslamê xwe nake hevalê Amerîka û Îsraîl û Ewropayê. Ne di bin kontrola wa de ye. Hîzbeke îslamê çêbû tu mecbûrî jê hizb bikî. Ha rastîne wê çêbûn tiştê rast em ê qebûl bikin. û xeletiyê wê çêbûna min xeletiyê wê qebûl nakin. Kî bê? Kîjan Misliman? Mesela ana li vê dest xeber didim. Gotinê min rast li gorî Quran û sinetê vê tê qebûl kê, ne li gorî Quran û sinetê vê tê qebûl nake. Xilas. Di do do çar dikî. Belê. Neka êdî ev mêvanê me ez ê êdî weşanê bigirim. Gotina we dawî hevê kerem kin hûn her du bêjin mamoste û evê dinê. Ez ê êdî weşanê bigirim. Seyda hema yek deqê mecalê bide min, dohmatî te ez xelet fêhm kirim. Min got hinek kes hene ji xwe helbet îslam însanekî baweriya bi îslamê werê bi Quranê werê ti care nikare zilmê li kesî bike. Welew musulman û xeyrî musulman bê. Nikare zilmê li kesî bike. Min got hinek kes hene di roja me ya îro de jî xwe musulman dibînin û tiştekî ji musulmanetiyê fêhm nakin û ser navê musulmanetiyê zilmê li hineka dîtir dikin û ew insanê ku zilm li wa tê kirin jî dibê qey musulman hemû weke vî na. Bi halbekî ew insanê ku herî zilmê bike ez dohmadî min ew got min te dî min got min got ji tarîxa te bi xwe got te got em bêjin ji donema pêxember û heta roja me ya îro Xeyrî muslum di welatê me de hene kesî bi zorê bi şûr musulman nekirin. Yekî bi riza xwe musulman bûbê ew tiştekî dîtire lê kesî bi şûr musulman nekirin. Lê min got min got hinek hene îro jî dibêjim dîsa dibêjim hinek hene tiştekî ji musulmanetiyê seyda fêhm nakin û bi navê musulmanetiyê Zulmê dikin û ew kesê ku zulm va tê jî kirin dibê qey misilmanetî hemû ev a. Te fêm kir çi dibêjim? Aha qesda min ji teqaliya min ev bû Seyda. Tam gotina te xweş e. Belê xweş e. Wilo ye. Weke te ye. Ev partîn bi navê Îslamê derketine. Ev 14 15 saleke dera ku Amerîka lê hakim e li Sûrî û li Iraqê. Ana dinyayê tevî Amerîka halê hazir kiriye bin otorîta xwe û dîktatoriya xwe de. û bi taybetî jî li Iraqê û li Sûrî Amerîka 23 salê wî ne tam hakimiyeta xwe li wê dirê daniye. Li wê dira ku Amerîka lê hakim e partiyek bi navê Îslamê derxist. DAIŞ, IŞID. Û çû musaletî ser Kurda kir, ser Êzîdiya kir, ser Ereba kir. Kurdê Misliman jî, Kurdê ne Misliman jî li wê dirê wan kuşt. Wî dî Mislimanê ehmeq û nezan jî bawer dikin bêqeya bi urguta Îslamê ye. Diçin êdî dibê qey Îslam hal û vê zulmê me dike. Ev yek. Û ev dewletê Tirka û Ereba. Ew jî ev sed sala dewletê layîqliqê ne de. Ana dewleta Tirkî ne dewleta Îslamê ye. Dewleteke layîqliqê û demokrasiyê ye. Layîqliq û demokrasî dijî Îslamê ye. Partiya Tirka jî, dewleta Tirka jî û partiya bi navê Kurdîtiyê ye. Ne partiya Kurda ye. Bi navê Kurdîtiyê derket, Kurd îstismar kirin. Belê Seyda. Dünya jî xapandin û axiret jî xapandin. Ya hêdî hêdî ez ez gotina xwe xilas kim. Kerem ka. Avan partî jî partiya Kurdan jî gotbêziya Kurdan ma. Ew jî ne ya Îslamê ye û dewleta Tirka jî ne ya Îslamê ye. Êdî dewleta Tirka zulm li Kurda kiriya. Êdî sûnc sûncê Îslamê çi ye? Dewleta Tirka negotiye ez Îslam im. Welo bê ez Îslam im jî virra dike. Na eşkere dibê ez layîq û demokrat im. Ev sed sal e serok û mezin û yê vê dewletê kî hatiye gotiye Tirkiye dewletî layîq û demokrat e. Dewleta Tirk dewleteke layîq û demokrat ê layîqliq û demokrasî kufr e. Dijî Îslamê ye, taxûtî ye. Û û partiya bi navê Kurdîtiyê jî derket ew jî dibê ez komûnîst im, sosyalîst im, layîq û demokrat im. Ew jî kufr e. Êdî lê belê dewleta Tirka cane wilo xwe kire rengê Îslamê de. Mislimanê me jî dînê xwe nas nakin, goqey rast e. Hinek hikûmet ne wilo înşallah û maşallah car car anîne ser zimanê xwe êdî nezan miletê me îslama xwe ji bo ku nas nekiriye li wat mêzên ha dibêne xola ev serok ev dewlet misliman e êdî zulmê dike êdî ya dibê îslam zulmê li me dike ew îslamê zulmê nekiriye wana xwe kire rengê îslamê de zulm me kir eva kurda jî xwe kire xwe kire rengê kurdîtiyê de zulm li kurda kir. Vê jî zulm li Kurda kir, wê jî zulm li Kurda kir. Û vêya bi navê Kurdîtiyê bêhtir zulm li Kurda kir. Zulma wê, zirara wê hem dinyaya Kurda meh kir, hem zirar da dinyaya Kurda, hem da axireta Kurda. Hem Kurd ji dînê wa dûr kirin, axireta wa şewitandin û hem ji dinya wa jî zerar danê da. Çiqa ku ê go rexnekê li wa kir, ne li ser fikrê wa bû, go hûn xayîn in. Em tenê dawa heq û mafê Kurda dikin, tu ne li ser şopa me bê tu xayîn î. Bi milyona Kurd kuştin bi navê xayîntiyê. Kuro belkî tî xayîn î. Rêbaza te xelet a. Ma ez mecbûr im li ser rêbaza te ez ez dawa heq û mafê Kurda bikim. Ez ê dawa heq û mafê Kurda bikim, ez ji te kurdtir im bi hezar carî jî. Ez te bêhtir dawa heq û mafê Kurda dikim lê belê çarçeva Îslamê de. Belê. Tamam. Seyda selamun aleykum. Kerem ke. Ez ê pirsekê ji te kim di wê Qur'ana Kerîm de awa Meka icazê weşanê giran. Ev Kur'an zulmî ti kesî nake tamam. Van insan insanê got dibê zulmê me dikin ne vayê hûn bare rûniştin. Heta niha we digot ev dewlet zulmê me dike vayê hûn bare rûniştin. Hûn ji wan re teslîm bûn got sîlehê xwe dên we danî û we nedanî bane we çi safî kiribane. Nabz ev 40 50 saliyê we nedanî jî we tiştek safî nekir. Û diroyê we da we jî hene kuştin û dewletê jî diroyê we de milyona Kurd kuştin û we jî Kurd kuştin. We di nav xwe de we zanî we çiqa Kurd înfaz kirin. Vê partiyê bi navê Kurdîtiyê Kurdê samîmî yê heqîqî di nav xwe de tev înfaz kirin. Û yê ku hevalê dewletê bû hiştin. Yani ev partî ji teref mîta dewletê ve, kontrola dewletê ve hate avakirin û deqene Kurdê samîmî pê tesbît bikim. Kurdê samîmî tev pê tesbît kir. Ketine nav de bawer kirin ku qey ev partî ev urgut wê heq û mafê me Kurda ênê. Êdî Kurdê ku xalis bû, samîmî bû, neyb dewletê ve bû tev tesbît bûn, deşîfre bûn. Hinek dewletê di nav xwe de înfaz kir, yanî dewletê wan kuşt û hinek jî partiyê wa di nav xwe de înfaz kir. Û ê dinê ha niha bi hev re kebaba dixwin. Tamam. Çi bû serê Kurdê reben bi milyona xort û keçê Kurda we bi navê Kurdistaneke xiyalî we tev dane kuştin serê çiya. We tev dane kuştin. Wa ew kezeba wa bexikê wa kehrikê wa wa ji ber himêza dayikê wa westan bi xeyala Kurd û Kurdistanekê em ê ava kin. Ka Kurd û Kurdistana wa? Ka Kurd û Kurdistana wa? Sed salî dî jî hûn bi vê yontemê helin û Kurd û Kurdistanê ava nakin. Hema qene baş o. Qalo. Ji xwe dîsa zulma dewletê li ser Kurda dewam e. Qene îdî hema ya wa bila di hinceta we de û ya we jî bila dewam nekî. Belê. Axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Ez êdî weşanê bigirim gelê temaşevanan. Ser çavar hatine hemû ser. من خير خوشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.